بینەر و بیسەرانی هێژام کاتتان باش. دووبارە دێینەوە لاتان. وا دیارە هیچ ڕۆژەڤ لە جیهاندا گەلێک زۆرن، لە هەموو جیهاندا گۆڕانکاری هەن، بەڵام ئەمڕۆکە ویستم لەگەڵ میوانەکەمان بەڕێز سدیق حەسەن شوکری ڕۆژنامەنووس و لە هەمان کاتدا کاک سدیق دەمەوێت سەرەتا بەو کەسانە بناسێنم کە نایناسن. وا دیارە زۆربەی زۆربەتان دەیناسن. لە هەولێر دەژی، ڕەگێکی ئەتوانین بڵێن خەڵکی باکوورە و ڕەگێکی دیکەشی خەڵکی باشووری کوردستانە. لە ساڵی 86ەوە لەناو بزوتنەوەی نەتەوەیی کوردستانیدا جێگای گرتووە. وابزانم ئەگەر لە جیاتی ئەو بتوانم قسە بکەم تا هەتا ڕادەیەکی زۆر من بە کەسێکی چەپی دەناسم و کەسێکی شڕۆڤەکارە، هەر چوار بەشی کوردستانی بینیوە و شارەزایە و زمانەکانی عەربی، فارسی، تورکی باش باش و ئەڵمانی باش باش دەزانێ. ماوەیەکی درێژیش لە ئەڵمانیا ماوە. کاک سدیق، تۆ بەخێرهاتی سەر سەر و سەر چاوم. وابزانم هەڵەیەکم نەکردووە لە ناساندنی جەنابت بە بینەرانان، وانە؟ زۆر سپاس. نا، تەواو، هەر تشت تەواو. ئەز خازم ئەش سپاسیات دکەم، مەمنونم ji بۆی مێوانداری بۆ ئەم بەرنامەت هێژا کو تو چێ دکەی ji بۆی ڕۆناییکردنا ڕاگشتی. ڕاستە مرۆڤێکی نەتەوەی خۆ دبینم، بەس لە نەتەوەیبوونا من لەسەر بنەمای چەپ بووە، مارکسم لێنیست بووە، چەپ بووە. هەرچەندە نها چەپ هەندێکی هاتیە گۆڕتن، نەرم بووە، دموکراسی بووە، لێ هەم دیسا خوا چەپ دبینم وسا دفکرن. گەلێک سپاس بۆی، مەمنونم. تو بەخێراتی سەر سەر و سەر چاوان، سەر چاوم. من حەزەکەم پرسیارەکانم بە سۆرانی ئاراستە بکەم، تۆش ئازادی بە زاراوەی خۆت ئەتوانی وەڵام بدەیتەوە. کاک سدیق، هەروەکو لە سەرتاوە باسم کرد، لە جیهاندا گۆڕانکاریەکی زۆر زۆر گەورە بەڕێوەیە و جیۆپۆلەتیک هەر بەخۆی لە سەرتاوە یاریەکی چەپەڵ و پیسە. ئیتر دوژمنەکان و دۆستەکان ئاڵوگۆڕی بەیەکتریەوە دەکەن، دوژمن دەبێتە دۆست، دۆست دەبێتە دوژمن، ئیتر یەکتری دەفرۆشن، یەکتری بەجێ دێڵن و ئیتر کۆمەڵێک یاری چەپەڵی دیکە بەڕێوە دەچێ و ئەمڕۆکە ئەمە لە سووریاش دەبینین. سەرەتا دەمەوێ ئەو پرسیارە بکەم، هەر کەس لە ڕوانگەی خۆی، ئەوەی کە لە حەلب ڕوویدا و لە ئایندەدا بە نیگەرانیەوە لە بەشەکانی دیکەی ڕۆژ ئاوادا ڕەنگ بێ ڕوو بدا، هەر کەسێک ئەمە بە شتێک دەبەستێتەوە. هەندێکیان بە جیۆپۆلەتیک دەبەستنەوە، هەندێکیان بە تەنیا بە یاریەکەی تورکیا دەیبەستنەوە و هەندێکی دیکەیان بە گۆڕانکاریەکانی سیاسەتی ئەمریکا و ئەمریکا دەیبەستنەوە، هەندێکیان ڕەخنە لە هێزە کوردیەکان دەکەن، هەندێکیان ئەڵێن هیچمان پێ ناکرێ و ئەمە قەدەرە. تۆ ئەو ڕووداوە، سەرەتا دەمەوێت پرسیارەکەم ئەوە بێ، بە چیەوە دەبەستیەوە؟ دووبارە سپاس، سڵاوش بۆی بینەریت یەن هێژا. بەستنەوە وێ بویەرێ ئاکو لە حەلەب و دای لە هەردوو گەڕەکێن کوردنشینێن ئەشرەفیە و شێخ مەقسود، حملەکە شەترەنجێ دەبینم، یعنی هەڵمەتەکە لەسەر لەیستۆکە شەترەنجێ دەبینم لەسەر ڕۆژهەڵاتا ناوەڕاست. ئەگەر ئەم وەسا بنێرین لە عالی جیۆستراتیجی و جیۆپۆلیتیکی، ئەم تەماشا ڕۆژهەڵاتا ناوەڕاست بکەن، حملەیەکێ، یعنی ئەو حملە کێ لە بەرامبەر کێ کریە. لە پێشوێ بویەرە ئەشرەفی و شێخ مەقسود ڕوونیشتنێک لە فەڕەنسا چێ بوو، ڕوونیشتنێکی دەبێژن دوقۆڵیە، لێ ئەساس ڕوونیشتێکی چارقۆڵیە. هەرچەندە دەبێژن کو شام و تەلەبیب، یعنی سووریا و حکومەتە کاتیا سووریا و ئیسرائیل ڕوونیشتنە، لێ ڕاستیدا ئەمریکا، ئیسرائیل و سووریا، تورکیا ڕوونیشتنە. حەکان فیدان لە پاریس بوو بە مناسبەتە کۆبوونەوەیەکی دی، کۆنفرانسا برایەتی بوو. ڕاستی من ئەو نەشۆپاند ئەو کۆنفرانس، لێ ئەساس ئامانجاوی بەشداری کردبوو لە دانیشتنە نابینە لە پاریس نابینە شام و تەلەبیب لەوێ دەری لە هەڤکردنێک هەیە. ئەو پێش حملە بوو، یعنی پێش هەنگاوێک بوو کولوێ دەرێدا تورکیا جەسارەت داخوا لە حەلەبێ لە دژی هێزێن کوردی پێنگاوێکی وسا باوێژە، یعنی کۆمەڵکوژی هاتیەکردن، جینوساید هاتیەکردن لە حەلەبێ لە دژی کووردا. ئاگاهی درست نادن ڕای گشتی، حتا نها ڕۆژاوای کوردستان ڕەخنە دەکەم، بە درستی ئاگاهیان نادن. ڕۆیتەرز دا خویاکردن کە 140 هزار ئینسان لەوێ دەرێ کۆچ بەربوونە، لێ باشی 300 هزار ئینسانان دەکەن. ئەم باش زانین لە حەلەبێ نزیکی 400 تا 500 هزار کورد هەیە. ji بۆی کو زێدەگۆیی نەبە تێدا، مبالغە نەبە، ئەمە بێژین 400 هزار کەسە. û nêzîkî 70 80 hezar însanê Kurdikê li Şehba û li Efrînê awareyê wê derê bûbûn li piştî 2017 piştî 2018 bi taybetî nêzîkî 500 hezar însan Kurd li Helebê kom bibûn. Niha qedera wan însanan diyar niye. Heta wê gavê jî Rojavayê Kurdistanê di vî warî de ne aliyê siyasî, ne aliyê demografî, ne aliyê gorankarî bijîn demografî, ne aliyê serbazî çi daxuyanek nedane, rûnkirneweyek nedane. Ji bo wê ez ez nakewime nav detayê pê meselê de. Ew hemle li pişt û rêketina Îsraîl û Tirkiye çêbûye. Tirkiye cesaret li Îsraîl stand. Cesaret li Washington stand. Bi taybetî cesaret li Trump stand. Em binêrin Trump dibêje Şam dostê me ye. Ya Trump wisa eslûbê Trump yê bazirgana ye yani. Filan kes dostê min e, filan kes dijminê min e. Dijmin e pêra te dost, pêra te bîte dijmin. Heta dunê PDK YPG HSD li gel wan gelekî hêja bû. Lê niha birayekî master çêbûye li HSD. Ew jî HTŞ ye. Heyet Tahrir Şam Şam e ku rastî jî Heyet Tahrir Şam e. Yani çi artêşek bi navê Sûriye çênebûye. Yani hemen ew grûpên ser kinêk navek lê gorîne û Ehmed Şer'e. Ehmed Şer çêdibe ku ji bo Îsraîl û ji bo Trump berjewendên zêdetir biparêze dest vebîne ji bo wê Kurd dikewne astê duemîn de heta dikarim bêjim sêyemîn de. Ji bo jî çayê xwe ji qetlûama ew yekî birîn. Ya qetlûama ku li cînosayd û gorîna demografiyê li Helebê ku he tawana mirovayetiye gelekî ya Elewiya û gelekî ya Durziya jî girantir bû. Gelek girantir e. Ew ê berdewam bike, ew ê heta çend sal dike jî ew gorankariyan cografya wê derê demografya wê derê berdewam bike. Armanc ew e ku Kurda bi tewawî li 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 ew ê bawêjin, bi tewawî li li rojhelatê, rojavayê Firatê bawêjin. Ew hemla yekemîn e, ji bo wê wisa tê xuyanî kirin kê Tirkiya rola serekîn tê de dileyîze. Rola serekîn tê de dileyîze. Yanî gorî ew hindekî zanyariyên derketine li derewey îrada xweseriya rojava derketiye. Belê. Kak Sidîq wênet nema dengîş nema. Kak Sidîq باوەڕکەم بەڕێز سدیق حەسەن شکری یان ئینتەرنێتەکەی لاوازە یان کێشەیەکی بۆ دروست بوو چاوەڕێ دەکەین تاوەکو بگەڕێتەوە وابزانم بە دەیویست باس لەوە بکە کە ئیتر ئەمڕۆکە کاک سدیق تو ڤەگەریای بەلێ بەلێ کاک سدیق بەردەوام بکە وابزانم دەنگێ تە نەما نەهاژی هەنەکی ئیشق و ڕەنگ باش نییە گەلۆ کارەبایەوە نەما. کارەبا چویە چێ دبە کو ئەنتەرنێت ژی بچیت بەداخەوە. بەلێ تش نابە بە عەجەلە شتێک و تو دخوازی ببێژە. بەلێ یانی شتێک کو ئەز دخوازم بێژم ئەوە بڕاستی کو ئەو حەملە لە دژی کوردا هاتە کرن ئەو حەملە وێ بەردەوام ژی ببە تنێ بە ئەوێ نامینە بە حەلەبێ نامینە ئەو داخوازیە تورکیا تورکیا وسا دخوازە کو دەبیا یەپەگە بێتە بێچەکردن هەسەدە بێتە بێچەکردن دوێ چارچێوێ دا سیاسەتا تورکا بەردەوام دەبێت دمەشە ئەو هەنگاوە یەکێم بوو یعنی ئەز بخوازم ڕاستی مەخواز ئەم گرانی فرەتر سەر مەسەی باقیم بەس ئەمێ ژبەر پرسگرێکە قەتعبوونە کارەبایە ئەمێ شتەکە تۆ سەر هەر بکەن ئەوێ مەسەلا ئەشرەفیە و مەسەلا شێخ مەقسود بکەنە ماکێتێک یان بکەنە مۆدیلێک ji بۆی تەواوی ڕۆژهەڵاتی فڕات تورکیا وێت خواستەوە تورکیا لەسەر وێژێکی موسڵە سوورە لەسەر وێ یعنی ئەوێ پێنگەوەی باوێژە یعنی ئەو بتنێ حەلەبێ نامینن ئێ سبەی داوا دێرەزوری ژکێ بکەن داوا ڕەقە ژکێ بکەن وێ داوا تەواوی ڕۆژهەڵات ڕۆژەوەی کوردستانی بکەن بەرێ داژی وان گوتیە هاکان فیدان استراتیجا دیار کریە ڕاستیش یەکی نکاوی شەڕی بڕێوەت هاکان فیدان یعنی هەم عالیە مەیدانیژی هەم عالیە سیاسی و دیپلۆماسی ئەو بڕێوەت دەبێت دەبیا هیچ کەس لە ئەندامên هەسەدێ یەپەکی بچەک نەمینن هەمە چەکی خۆ فڕە بدەن ئەگەر بخوازن تەک تەک بچنە ناو ئارتێشا سووریادا ئەوێ نەخوازن بچن لە ماڵی خۆ دانیشن و پەیادێژی قبول ناکەن پارتیەکە چێ بکەن وێ پارتیەدا ئەو سیاسەتێ بکەن چاوە دەم پارتی نها لە تورکیا سیاسەتێکە بوێ شێوەی پارتیەکە چێ بکەن خۆڕا بێ پەیادە لە سووریا بناوەیەکی دی سیاسەتێ بکەن یعنی ئیستراتیجیا تورکیا دەتە مەشاندن ئەوە هاکان فیدان وێ دەتە مەشاندن ئەردۆغانجی دەوڵەت باخچەجی لە پشت وێ ئیدی کورد وێ چ بڕیارێکی بدن ئەو مەسەلەکی دیکەیە مەسەلەکی سیاسیە یعنی ئەو وێ نکارن بگۆڕین ئەو گۆڕانکاری تێدا نایەتەکەن هەرچ قاسی بکەن ئەو گەمە بە وەخت دکن گەمە بە زەمان دکن و خۆ دخاپینن یعنی divê bi taybetî rojavayê Kurdistanê di wê demê de bikare bibe xwedî îrade xwedî biryarekê bide yani mesela Eşrefiyê wê daxuyanî kirin ku bê îrade man û bê bê siyaset man heta wê gavê jî bê siyaset in. Çunke eger wan siyasetek birêve biriba ew karîbûn yanî bernameyekî wan dirêj mewda heba ji bo Helebê ewan dizanî ku Heleb di navbeyna wan de qut e qut bûye ya parçe bûye li navbeyna Rojava û. Helebê de artêşa çetên Tirkiye hene. Yani em nebêjin artêşa Sûriya, çepên Tirkiye hene. Wê gavê tewawî çetên çetên Tirkiye grûpên cîhadî û terorîst bi navê Ceyşê Sûriya li dewr û berê Helebê û heta Rojavayê Dêre Zûrê cêbicî hatin cêbicêkirin. Yani Tirkiye temaşay pîlan dike. Çiqasî çawa bi rêya biçe gorî zeman ew wê gav bi gav pêk dabînin. Yani ew karîbûn lanî kem raya giştî li wê aşkera bikin. Dema ku ew li çarê meha çarê wê mehê ew li Şamê vedigeriyan Şeyban Hesen Esed Şeybanî ku mîtê Tirkiye û zelamê Tirkiye û bi taybet zelamê Hakan Fîdan e hatiye hemû kobûnewa wan xira kiriye. Generalê Amerîka li kobûnewê der kiriye, aşkera der kiriye, fira daye derê. Gotî biçin çi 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 kobûnewê me nîne û çi danûstanê me jî nîne. Deviya wan zanîbû ka ew li piştî wê hêrişî Helebê bikin. Tamam li aliyê meydanî wan nekarî tiştekê bikin, ez tiştekî nabêjim tamam nikarim. Lê lê li boy li boy rayê giştî jî tiştek negotin yanî rojek beriya wê diviya gotibiya. Mezlûm General Mezlûm Ebdî ku general kesek te general stratejiyê xwe hene bê stratejî û bê taktîk hatiba ji raya giştî re gotiba ey cemawerê dunyayê bi şeref û yê bê şeref jî bibûre ez hinde giran diaxivim li ser Helebê xeterê hey Türkiye û ceyşê Türk artêşa Sûriya wê hicûmî Helebê bikin ê Helebê cînosayd bikin ê qetl am bikin em nikarin mudaxile bikin em vê ji bir raya giştî bi cê têrî yani hiç ene ba wan ew lêdwan da ba çima wê lêdwanê naden wê lêdwanê naden aşkira nakin çima dibê Amerîka wê tore bibe dibê Tür Enqere wê tore bibe dibê Şam wê tore bibe ji bo wê jî ew niha bê siyaset û bê stratejî ne bê bê îrade ne ew mesela herdî niha ku Heleb ketiye metirçî de Kurdan ji wê derê de eger bo raya giştî ştek bigotiban wê çaxê her kes bi amadekarî bû yani xelk zanî ke belê ew Kurd vedê wê qetl am ew mesele meselekî dike jî dibê ew jî bi taybetî fermandariya Hesedê wê ji wê raya giştî aşkira bike. Amerîka Tirkiye bi dostê xwe datine. Amerîka hêza çekdarên Şamê jî bi dostê xwe datine, Hesedê jî bi dostê xwe datine. Hindekî sal sîlah dayne Hesedê jî. Amerîka lê wan silahane gerek gerek li dijî dostê dinê bikar neynî. Elbette ez xwazim vê bêjim yani gelekî girîng e. Yani Hesede subey hêrişa Tirka û ya artêşa Sûriya hate ser Qamişlo wê Kurdan bikujin qetl û amê çêbikin. Ew dikarin wî silahê bikar bînin yan nikarin bikar bînin. Eger nekarim kar bîne Mazlum Ebdî jî divê divê Rojavayê terk bike. Divê Kurd hemî Rojavayê terk bikin. Yani heta niha nadiyariyekî gelekî bibûrin. Nadiyariyekî sext heye li wê li wê navbeynê de. Rojavayê Kurdistanê ez bawer nakim neke ez û tu xelkê dike. Ew bi xwe jî di wê warî de bê bê zelalî ne, bê bê ronakî nîne. Ew aliyek. Aliyê dî de jî ez ê ziyatire bikim ji ber ku ihtimale qeta bê ez dixwazim heqê te jî bixwim dawa lêbûrdinî li te dikim. Kerem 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 kerem. Meselekî nû li li Rojhilata Naverast çêdibe ku me neşanim ser wî bikin. Mesela Rojavayê Kurdistanê ye, Rojhilatê Kurdistanê ye. Mesela Îranê ye. Yani çêdibe ku li Îranê rejim berew gorankariyê biçe. Yani eger rûxan jî nebe gorankarî tê biçe. Yani sîstem bê gortin. Yani em bêjin rejim nehate gortin, sîstem bê gortin. Ev sîstem ku bê gortin li ser binemayê demokrasiyê dibe û Îran ew ê nêzîkî Kurda bibe. Ê bixwaze ku bi Kurda re hindek nermî binwîne. Çünkü mesela Îranê li gel Azeriya zêde nîne. Mesela Îranê li gel Bilûca û Kurda heye. Çünkü Azerî hiç wextekî xwe ji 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 nîzama wîlayetê feqî dûr nabînin ji ber ku şîa ne. Lê Kurd û Bilûc û hindekî netewê dî hene. Ê li wê derê zemîne çêdibe ji bo ku li Rojhilatê Kurdistanê jî statuyek bo Kurda pêk bê. Çêdibe heta berew federalîzmê jî biçe. Tirkiye wê qebûl nake. Yani İran ne wisa ye ku Tirkiye bikaribe mudaxile jî bike. Tirkiye dikare sibey guh nede kesê biçe heta Qamişlo jî bixe bin, bin zincîrê tankê xwe de. Lê li İranê ew nikare bike. Ne li aliyê jeostratejî ne li aliyê jeopolitîkî wî nikare bike. Yani Tirkiye gelekî ji wê ditirse ku li Rojhilatê Kurdistanê statoyek bo Kurda pêk bê. Îca çi bi rûxana rejêmê be, çi bi gorankariya Gotina navxweyî navxweyî ya rejêmê. İran Tirkiye ji wê amadekarî dike. Ji Amerîka re dibêje ez wê qebûl nakim. Ji İsrail re jî dibêje ez qebûl nakim. Dibê ez ê mercekî wî ya qebûl kim, hink Qamişlo, Kilîla Qamişlo teslîmim bikin. Kilîla Reqa û Dêrezorê teslîmim bikin. Ez wî niha esas aliyê jeostratejî, aliyê jeostratejî û aliyê bo jeopolitîk jî ez dibêjim, gorankariya esasî di wê derê de çêbûye. Yani Tirkiye amadekarî ji bo wê dike. Sûriye jî hikûmeta Şamê jî nikare li ser wê tiştekî bike bide û biryar bide û welatê kendan jî nikarin. Amerîka û Tirkiye û İsrail bi hev re ser wê şetrencê, li ser wê leyîstoka şetrencê geme dikin. Hemleyekê Tirka kiriye. Hemla duê ê bibe çi? Ew ne diyar e. Eger hemla duê li li Mahabat û Sine bibe, hemla sêyemîn Tirkiye wê li ser Qamişlo bike. Ya heta Helebê jî dagîr bike. Tirkiye amadekariya wê tewaw kiriye, ew dimîne ser wê. Yani Amerîka û İsrail wê wê hesabê bikin. Gelo ew hemla ku ew bikin li Rojhilatê Kurdistanê, li Îranê bi wê razamendiya Tirkiye ew ê berjewendiyê wan tewaw be yan ne? Ew ê hingî rê bid biryar bidin ku Tirkiye wê hemlê bike. Gorî Başa بە پەلە پرسیارێکت لێ بکەم وا دیارە زیاتر مافی قسەکردن بە جەنابت دەدەم بەڵام لێرەدا هیچ مەجالێکی مناوەڕە لە بۆ هێزە کوردیەکان یعنی بزوتنەوەی ئۆجەلانی بە پەکەکەشەوە کە لە ڕووی تیۆری نەماوە بەڵام هێشتا چەکیان لەدەستدایە هێشتا هێزیان هەیە و هێزەکانیشیان دیارە لەسەر سنووری ئێران وەڵام هەمان کاتدا پەژاکیش هەیە لێرەدا مەجالێک لە بۆ مناوەڕەکردن ماوە مادەم ئەمریکا ئیتر دۆستێکی گەورەتری لە بۆ پەیدا بووە بەرژەوەندیەکی زۆر زۆر گەورەتری لە بۆ پەیدا بوو ئەمڕۆ میوانێکم هەبوو میوانەکە دەیگوت من خوێندوتمەتەوە کە تورکیا لەمە دوا دەبێتە متفقی ئەمریکا بۆ ئەوەی دەریای باڵتیک لە بەرامبەر چین و رووسیاش بپارێزی کەواتە ڕۆڵێکی زۆر زۆر گەورەتر بە تورکیا دراوە لێرەدا کە مەجالێکی مناوەڕە لە بۆ هێزە کوردیەکان ماوە چونکە لەو بەردا ئێمە پرۆسەی ئاشتی و گوایە چارەسەریمان هەیە لێرەدا ئەو پرۆسەی ئاشتی و گوایە چارەسەریە ڕێگا دەدا کوردەکان بتوانن مناوەڕەیەکی جیاوازتر بکەن کە لە پێشتر لە سەردەمی ئەسەددا دەیانتوانی تا ڕادەیەک بیکەن. زۆر زەعیفە ئەو گرنگە چونکە 2019 وەیە ئەمریکا ناتۆ دەخوازە تورکیا لە مەسەلە باڵتیک بەشداری بکە تورکیا خۆ دوور گرتیە ئەگەر تورکیا بڕیارێکی وسا بدە حتمما یعنی ئەو شڕۆڤە ئەز دەکەم بێ چارچێوەی دەیە بنێری نامن بۆ ئەمریکا بۆ ئیسرائیل نە سووریا گرنگە نە قامشلۆش گرنگە گرنگ ئیرانە یعنی کو دا گاوا کو ئەمریکا بکاربە لە ئیرانێ جێ پێ خۆ قایم بکە ئەدی رووسیا ژی و چین ژی دکەونە خاڵێکی زعیف لە هەمبەری ناتۆ و ئەمریکا و بۆ تاریخێ بۆ جارە یەکە من دی تاریخێدا من جارکەش بەرنامەی کەش گوتیە ئەمپریالیزم ناتۆ ئەمریکا دبنە مێوانێ ئاسیا ناوەڕاست و باشووری قەفقاسیا کو خاڵە هەر استراتیجی جیە بۆ ئەمریکا چ ئالی ئابووریدا چ ئالی وزەدا و چ ئالی سەربازیدا یعنی ئاسایشیدا کو ئیران بکەوە دەستێ ئەمریکا ji بۆی وێ دوێ ناوبەرێدا مەسەلا سووریە و ڕۆژهەڵاتا ناوین وێداتر مەسەلێ ئاسیا ناوەڕاست تێتە پێش ji بۆی وێ ez vê qinaetê dame ez vê baweriyê dame ez hîwadarım ku ez şaş bim jî lê Tirkiye û İsrail Amerîka li ser vê meselê li hev nêzîk bûne. Eger rêkewtinekî sirrî kiribin em nizanin lê li hev nêzîkên di wê siyasetê de. Tinê Tirkiye garantî li Amerîka dixwaze, garantî li İsrail dixwaze ku ew bo çêkirina dewletekî Kurdî ne li Başûrê Kurdistanê û ne jî li Rojhilatê Kurdistanê rêke neden, rê neden. Ew ê demê de helbete berjewendiyê Tirkiye jî di wê derê de heye, çunke Tirkiye jî dixwaze di rêka Zengezor de bigehe Başûrê Qafqasya û biçe welatên ku ew jî re dibêjin regez Türk. Cara yekê di tarîxê de Tirkiye dikare di rêka zewiyê de bigehe wê derê. Ew mesele jî ki li pêşin boy wê bigerê min ser pirsa cenabê te. Aya delîvek ji boy prosa aştiyê maya nemaya. Aştî ez min berê de jî bawerî bûye aştiyê nebû tu dizanî yanî ya çend bername me çêkirine. Me aşkere gotiye yanî ev tiştek bi navê aştî nîne. Yanî camêr ji xwe re jî dibêjin dibên em Tirkiye bê teror dixwazin navça bê teror dixwazin. Behsî çareserkirina kêşa Kurd nekirine û di raporta Komîsyona AKP û ya MHP'ê de jî aşkere aşkere tiştek bi navê çareseriyê û aştiyê û demokrasiyê nîne. Dibên hemû tiştê me tewaw e. Tenê teror e bila teror çekê xwe dabinin werin mala xwe rûn nexarê em dikarin hindekî we efû bikin bi yasayên katî û derwey proseyê em dikarin we efû bikin werin wekî newekî efû efû jî niye bes newekî efû werin deşî çekê xwe berdin mala rûna xwe aqil aqil li mala xwe rûnên. Êdî ew PKK wê çawa wê helsengîne, Îmralî wê çawa wê helsengîne rastî ez ya nizanim. Yani hindekî meselê teorî we girê didin. Meselê teorî we girê dan siyaset û meselê teorî we hev cuda nîne. Lê alimên siyasî dibêjin dibên zor carna mantiq û waqi hev dinagirin. Yani lojik û waqi hev dinagirin. Lojik tiştekî dibêje lê waqi tiştekî ber te derdikeve. Ji bo wê niha ez wisa dibînim ew biraderane ziyatır bi lojik hereketê dike nakin û temaşeyê dijminê xwe jî nakin tiştê ku wan bawerî pê kiriye dibe em wan bi rêka komalgehê de bidin qebûl kirin bi wana. Tamam ew bêjim wan xwe xebat paradigma xwe digorin tewaw dibine hereketekî komalayetî û rêxrawê komalgehê medenî ew ştekî dike ji xwe kes rêka li wan lê ku ew bêjin em ê rêbera bi wî sêwê em ê rêberatiya siyasî û rêxraweyî ji bo gelê Kurd bikin, ji bo hereketa pêşkewtixwaz bikin, nikarin bikin. Ez ez aşkera bêjim. Ne ji Bakur jî dikarin bikin, ne ji bo Rojava jî dikarin bikin, ne ji bo Rojhilat jî dikarin bikin, ne jî dikarin ji bo Başûrê Kurdistan jî tiştekî bikin. Ê wê çaxê ew ê tewawî însiyatîfê xwe, tewawî deselatê xwe ji bo hereketa wekû ew jî re dibêjin di nav kewanê de îlkel milliyetçîtiyê bêrin. El qewmiye el bîdaiye yan jî bi kurdî bitek netewa seretayî. Ê bo netewa seretayî bicê biya. Ew jî kê ne? Em dizanin naxwazim navê wan bînim. Yê ji bo serokayetî ji bo wan bicê bêlin. Eger tu serokayetî ji bo wan cê dêlî wê jî aşkera bikin. Bi aşkira bikin ji bo Raya Giştî ya Kurdistanê aşkira bikin. Ez wê bi taybet ji bo Qendîl dibêjim. Yani çunkî ew mesela aştiya neteweyî û çareseriya kêşa Kurd di wê prosê de nîne. Yani ew ê بەڵام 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 کاک سدیق زۆر کەس من قسەم لەگەڵ زۆر کەسیان کردووە لەگەڵ ئەمانیش لەگەڵ ئەوانی دیکەش یعنی ئەوانەی دەرەوەیان ئەوان هەموو ئەوەی من لێی تێگەشتم لە کۆتاییدا ئەڵێن ئۆجەلان ئەمەی بینیوە کە risk ێک هەیە مەترسیەک هەیە مەترسیەکی جینۆسایدی زۆر زۆر گەورە هەیە و ئۆجەلان لە ئێمە باشتر ئەزانێ کە مەسەلەی چەک کلاشینکۆف لە دەستی ئێمەدا بێ هێزێک دوو هێز ئەگەر ئەگەر ئەمانە تەدبیری خۆیان وەرنەگرن ئەمانە لە ڕابردوودا ڕووبەڕووی جینۆساید دەبنەوە، کەواتە ئەو تیۆریەی ئۆجەلان تا ڕادەیەک ڕێگای تێ دەچێ کە ترسێکی قەتل و عام هەیە، ئیتر لە هەمووی گرنگتر ئێستاکە ئەوە نییە ئەتۆ چ دەستکەوتێک بەدەست دەخەی، لە هەمووی گرنگتر ئەوەیە کە کە ئەتۆ قەتل و عام نەکرێی، چونکە هەڵومەرجی دنیا هەڵومەرجێکی زۆر زۆر تاریکە، بێدەسەڵاتەکان لاوازەکان لەناو دەچن، ماسیە گەورەکان ماسیە بچووکەکان دەخۆن، ئەو لایەنەش هەیە، ئەتۆ ئەو لایەنە چۆن هەڵدەسەنگێنی؟ بۆ ئەوەی درەنگە. یعنی تەواو ئەگەر ئامانج ئامانج لەوێ پرۆسەی ئەوە بیت درەنگە درەنگ هەتنە دەبیا 2009 دا وان تەواو ئەو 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 استراتیجە جێبجێ کردووە ئەمە وان 2009 دا ئەو جێبجێ نەکرد 2013 14 15 ئەوە جێبجێ نەکردن ئەز وانە ڕەخنە دەکەم حەقم لە ڕەخنەکردنیشی هەیە سەروان کەواتە بەرخودان بەرخودانی ئەشرەفیە و ئەوەش غەڵەت بووە. بەێ بەێ خەڵەتە ئەز وێ خەڵەت دبینم ئەشرەفیە هەندێکی وەکی مەشەڕ شەڕی خەندەق تێتە بەر چاوێ من یعنی وان ڕەخ ئەگەر وێ ئەو تیۆریە وان تەواو ڕاستە لێ ئەگەر بەس بوی شێوازی ئەو نهات خوازن کوردە بپارێزن نانە پاراستن درەنگە ئەز بۆ گەلێک درەنگە درەنگ هاتنە چما شەڕی خەندەقێ کردن 2015 و 16 چما چما تیۆریا تیۆریا شەڕی تیۆریا شەڕی گەلی دەمدرێژ خستن ئەز وێ دەمێژیل دژی وێ تیۆریە بووم تیۆریا شەڕێ گەلی شۆڕشگێر نایەتە کردن تو دناو ماڵا شەهیدت خۆدا دناو ماڵا خزمی خۆدا شەڕێ شەڕێ وڵاتێکی داگیرکەری و بەحشی بکەیت فاشست بکەیت نایەتە کردن چما لە نوسەیبینێ و لە شەمزینە و لە دیار بەکر و جێ لیجە و جێ دیکە کلاشینکۆف ڕاستی سیگی دەرزە تورکا کردن 500 هزار ئینسانی مەلوێ دەرێ ئاوارە بوون قامو ئەوێ حەسک ببورە ئەوێ ئەوێژی ئەز وسا دبینم یعنی ئەشرەفیش وسا دبینم دەبیا تدبیر پێشوەخت بێتە وەرگرتن نها ئەز شتێک کە ئەز دبینم ئەز بێم ji بۆ ئەو ئیستراتیجی ڕاستە نەی خەڵەتە ئەو تیۆری ئەو تیۆری خەڵەت نییە ڕاستە لێ درەنگ کەتنە یعنی ئەو ئەگەر بتەواوی چەکژی فڕێ بدن دژمن وان قبول ناکە دەوڵەتە تورکە وان قبول ناکە داعش وان قبول ناکە یەکی نها لە شامی حکم دکە داعشە ئەم نکارن خۆ بخاپینن ئەحمەد شەرع شەیبانی ئەبو قسوە نازام کێ و کێ ئەوانە هەموو داعشن ئەوانە قات بتایبەتیش ئەحمەد شەرع قاتلێ شنگالەیە 2007 2009 قتل عامê çêkirin li Şengalê qatilê wan e qatilê wan e tu kî re danûstanê dike yani tu niha silahê xwe tu teslîmî wî jî kê wê de qebûl nakin wan yani ew dem derbas bûye yani ez bo wê dibêjim ew biburin bînerê hêja min biburînin li ber bê kerebayî em hindekî tengasiyê dikêşin biburin li ber wê ez dibêjim yani direng ketine yani aniha binêrin xelkê Eşrefiyê Sîpan Hemû lêdwan da dibê me ew bo îrada wan bicihêşt. Tu çawa tu çawa asayîşê du geraka bo îrada wan bicihê têle. Bêjê çekê xwe danên teslîm bin. Baştir e. Ê gotine gotine godarî wan nekiriye ji bo ku mîvanekî min îro got wana du parçe ne. Yanî bi aşkera got parçeya yanî wisa ne got lê min wisa fam kir parçeyekî wan godarî Amerîka dike parçeyekî wan godarî Qendîlê dike wisa got. Ê tewaw Ew madam ku wisa ye ew ê ew nikarin milet biparêzin. Bi wê stratejiyê ew nikarin milet biparêzin. Yani tu tu hêzekê ew ete hêzekê li wê derê danay hêza asayîş e. Asayîş tenê Keleşînkov û demançeyê ye. Li beramber tank û top û dronên pêşkewtî û xwekiş nikare xwe biparêze. Bêje wan bo jî bang bike bo raya giştî wekî beriya nika min got bo wan bang bike bêjin şer nekin hing ne hêza şer in. Lanîkem, lanîkem bila ew gencane nehêne kuştin belaş. Lanîkem bila 100,000 insan aware nebîn. Hinek dixwazin serviya çi bikin siyaseta qehremantiyê bikin. Qehremantiya wisa serkewtin bi xwe nayîne. Yani qehremantî ez heta dawiyê girêdayî wa şehîdan im, rêz li wan digirim. Lê ez rêz li wan nagirim ku şehîdê wan li Ewropa li Ewropa hatiye, li Ewropa çûye wê derê şehîd bûye. Belê. Belê Ewropa û niha jî hindekî teorî dike ser dikin dixwazin wê wê bê bayex bikin. Ama ew nimûna qehremantiyê ye. Eger eger şehîd Ziyad li cihê Mazlûm Ebdî ba weza wekî niha nedibû dayê bihat ba got. Ez bawer wê bawerî dam. Kema kema. کەموکورتی کەموکورتی مەزلوم عەبدی چیە؟ مەزلوم عەبدی هەموو کارێک دەکا دەچێتە دهۆک بەشداری کۆنفرانس دەکا کاک مەسعود بارزانی خستۆتە دەورە بافێڵ تاڵەبانی خستۆتە دەورە ئیتر چووە دیمەشقیش گوتیان لە کۆبوونەوەکە دەریان کردن گوتم بڕۆن کاتی کۆبوونەوە نییە کە مەزلوم عەبدی لە هەمان کاتدا لەوانەیە لە عەشیرەتە عەرەبەکانیش بترسێت لە 60% هێزەکانی سووریای دیموکراتیک عەرەبن یانی مەزلوم عەبدی لەوە زیاتر چی پێ دەکرێت کاک سدیق؟ پێ دەکرێت ئەگەر پێ ناکرێت بڵا بڵێ پێم ناکرێت ئەو خەڵکە ئەمە ئەمە گەمە ئەو لەیستۆکە زارۆکانینە کاکیوە یعنی تو مەسئولیتێکی ملت هەیە مەسئولیتێکە تاریخی مەسئولیتێکە ویژدانی مەسئولیتێکە کە خوین تێدا ڕژاندن زارۆکێ هەفت ساڵی تێنە کوشتن، پیرەمێرێ 70 ساڵی تێنە ئەشکەنجەکردن لێدان، کچ تێنە هەتک کردن، دەستدرێژی سەر وان تێتە کردن. یعنی چ توێ چ بکی؟ تو ئەگەر مەسئولی قوتێکی هێزێکی تو دزانی قوتە تا حتا کو دەرێ، سنوورێ تا حتا کو دەرێ، حدودێ تا حتا کو دەرێ. مەسەلێکی کوردی هەیە دبێ پێ خۆ ئەز بگوندی چی باخۆ پێ خۆ گۆڕی بەرکا بابێ خۆ درێژ. تو ئەگەر نکاری شەڕێ وسا بکی تو چما دەوا دەسەڵاتێ دکەی؟ ده ئەو هێز ئەمریکا پشتوانێت ناکە ئاشکرا توشی زانە ئەجی زانم هەر کەسی زانە ئەمریکا پشتوانێت ناکە تو شەڕی تورکا بکەیت ڕێنەدە تو سلیح حەوێل بەرامبەری ئەحمەد شەرع بکاربینی مادام کو تو ڕێنادە وی ئاشکرا کە بڕۆ گشتی ئاشکرا بکە سیاست بچ تێکردن کاکی وە سیاست بسێ سێ پێیت خۆ هەنە یەک ڕایا گشتیە جەماوەریە دوو دیپلۆماسیە سێ هێزە عسکەریە ئەتو هێزە عسکەری تە نییە تو جەماوەری خۆ پارێزە ئەتو بێژی ئەمە هێز نییە بپارێزم ڕێکا دووەم دیپلۆماسیا دیپلۆماسیە دیپلۆماسیش کەسە گودار ناکە کێ دهۆکێ گودار دکە کێ نزانم ئەوێ دیکە گودار دکە حتا حتا هاکان فیدان و ترامپ باراک و ئەوێ دیکە هەنە تەل ئەبیب هەیە کەس وان گودار نەکە وەختی کوتە پەنای خۆ برابەروان دیارە تەشکەستی خوارد یعنی ئەگە هێزێکی وەکو هەسەدێ پەنا خۆ بینا بەر دهۆکێ و بەر جێدن دەمەکی خلاصیە یعنی ئەو کاری بوون پێشێل وێ بگرن یعنی هێزە پێنگەوە دیگە چیە؟ جەماوەری تێ تو جەماوەری خۆ ڕاستگۆ بێ ئاشکرا بێژێ. تو چش جەماوەری خۆ بەناشێرێ کوتە تش جەماوەری خۆ وەشار پێنگی سبەی کەس قبول ناکە. هەر کە ویستە ڕخنە بکە ئەوێ بێ باوەڕیژی چێ بێ؟ حاڵی حەزر بێ باوەڕیژی چێ بووە ئەس هەندێکی سۆسیال مەدیا ئەس دبینم بتایبەتی ئەوێ ئەوێ کو ئاوارە بوونە ئەوێ کو بەرخوەدان کردن ئێ کو شەهید دانە چ دبێژن؟ چقاس ڕخنە و گلەیە وان هەن؟ گەلێک هەن ئەس متابعە دکم. بۆ ئەس ئەو کاری من گەلێک شتا بکەن. تو تو مسئولی تو گەنەڕالی تو دەبیا ئستراتیژە تە هەبە دەبیا پەرسپەکتیفە تە هەبە دەبیا تەکتیکا تە هەبە. تو نەشی بێژە عسکەری خۆ وڵا بچە تو شایستێکی بکێ بکە نەکەی نەکە ئەو نابێ. وسا وسا مەسئولیت نابێ. ئەز وێ بی دبینم یعنی هندی کە بارەی ڕۆژئاوای گران دکن. یعنی هندێک وسا ددەن خویان کردن کو بەلێ مەزلوم عەبدی دێ جێ ئاپۆی گرە. بچە جێ ئاپۆی. ئەو بنێرە هەم تەکبیرێ تورکا ژی وێ دبێژن هەم ژی حاکان فیدان ژی دبێژە. یعنی ئەو دخوازن زیاتر مەزلوم عەبدی بکەنە هەدەف. ji bo ku مەزلوم عەبدی ku bû hedef ew asantir e yani rojavayê Kurdistanê ji bo Tirkiye dibe luqmekî asantir. Yani bi rastî ez meselê wê çarçevê de dibînim. Ez wê çarçevê yani yani siyasetێکی زۆر زۆر سەیر هەیە کاک سدیق لەلایەک باخچەلی ئەڵێ جگە لە جگە لە عەبدوڵا ئۆجەلان هیچ کەس مخەتەبی من نییە من هیچ کەس ناناسم ئەمریکاش ئەوە چەند ساڵە 15 ساڵە ئەڵێ جگە لە مەزلوم عەبدی هیچ کەس ناناسم مەزلوم عەبدیان لابر کەسێکی دیکەیان دانا ئەمریکا قبولی نەکردووە یەک حەوتوو گەڕاندیانەوە مەزلوم مەزلوم عەبدی یعنی تەنانەت دان بە خۆسەری نانێن ساڵح مسلمە تاوەکو ئێستا بۆی نییە بچێتە ئەمریکا بۆی نییە ڤیزەی نادەنێ بچێتە ئەمریکا یعنی شتێکی کارەساتێکی زۆر زۆر گەورەیە بەڵام لە هەمان کاتدا وەکو بڵێ مەسەلەیەک هەیە ئەڵێ کێروشک هەڵسێنە و بە تاژی بڵێ بڕۆ ڕایکە لە هەمان کاتدا کاتێک کەروێشکەکە هەڵدەستێ پێی ئەڵێن بڕۆ بڕۆ دهۆک لە هەمان کاتدا تەماشا دەکەین لەلایەک لەلایەک یعنی کۆمەڵ مەترسی کۆمەڵکوژی کوردان لە ئارادایە بەڵام لە لایەکی کەش تەماشا دەکەین دیالۆکێک لە نێوان شەرع و بارزانی هەیە لە نێوان ئەردۆغان و بارزانی هەیە لە نێوان سعودیە و عراق و بارزانیش هەیە. بەڕاستی یاریەکی زۆر زۆر سەیرە و مرۆڤ بەباشی لی تێناگە ینی ئامانجەکەیان چییە ئەوانە؟ تورکیا لەسەر مێژە حساب کردنە تابیت سعودیا و ئۆردن حتا ئیمارات ژی لە ڕەوشی سووریا گەلێکی بترس بوون. چەند کۆبوونەوەیت تورکیا چێبوون لە ئۆردن. وابزانم لە جەدەژی کۆبوونەوەیان چێبوون لەگەر وەزیری دەرەوەی قەتەر و سعودیا و ئۆردن و ئیمارات و حتا پەیوەندی لەگەڵ مصر چێکردن. یعنی ئەوانە کۆنترۆڵ نەدانەوە خەتەری بووە دروست ناکرد. ئامانجا تورکیا ژی وێ دەمێدا دیار بوو. یعنی ئەگەر اتفاقێکی کورد و عەشیرەتی عەرەبە هەیە لە لە ڕۆژهەڵاتی سووریا و باکووری سووریا بە پشتیوانیا ئیمارات و سعودیە بەتایبەتی سعودیە. یعنی سعودیە سبەی بخوازە ئەوێ تەواوی عەشیرەتا لە هەسەدێ دوور بخە. سعودیاش نەکی دلێزە یعنی مەسلحەتی وی تێدا هەنە و ناخوازن کو ئیخوانên تندڕۆ. Bêne hukm li ser hukm bikin li Sûriyê. Dixwazin kontrol dabin ji bo wê jî dixwazin hêzekî wekî HSD hebe. Êda ew mesele niha di holê de heye. Yani Tirkiye li ser wê geme kiriye. Di 2024 ve Tirkiye li ser wê geme dike. Heta îro jî aniye û aniha jî Tirkiye heta Baxçelî telîman dide divê eşîretên Ereba li dijî HSD raperînin. Ê xwe Baxçelî ne zarokek e. Ew dizanî ku di destê Hakan Fîdan û Siûdiyê de ye. Kengî Hakan Fîdan zext li ser Siûdiyê bike, li ser Îmarat bike, ew ê telîmatê bidin eşîretê Ereba li dijî Kurda derkevin, dijî Esedê derkevin. Çima heta niha dernekevin? Ez nizanim. Yanî ez nabêjim wê derbikevin di wê noqtê de, ema xeterê wê jî gelek e. Ew hindekî bi Emrîka we girêdayî ye. Yanî mesela Belam li heman ket de deyanewê eger bo wê cînosaydekî gewre nebe Barzanî wekû yedekek هێشتراوەتەوە ئەگەر هەڵە نەبم وابزانم چونکە هەر کاتێک مەترسیەکە دەگاتە ئاستی جینۆساید ئیتر بارزانی قسە دەکا دەکەوێتە دەورە لەگەڵ تورکیا قسە دەکا لەگەڵ ئەحمەد شەرع قسە دەکا. باشە ئەوش قسە کرد بڕێز مەسعود بارزانی لەگەڵ ئەحمەد شەرع قسە کرد ئەو قەتل و عامە ئەشرەفیە چ بوو یانی قەتل و عامە ڕانەوەستا نا ڕانەوەستا ڕای نەگرت. کەس گودار ناکەن کە ئەو کاک مەسعود گودار ناکەن. کەواتە لێرەدا ئەوان ئەم ئامانجێکی دیکەیان هەیە حرەکەتی کوردی ئۆجەلانی ئۆجەلانی دیزاین بکەن. یانی ئەز ئاشکرا بێژم ئامانج ئەوان ئەوە شتێکی پێویست ناکە ئەم جەماوەری کورد وەشێرن ئاپۆجیتی خلاص دبە کوتایی پێتە دبە حرەکەتەکە کۆمنیتاڵ حرەکەتەکە جواکی جواکی تەواو کۆمەڵایەتی دیموکراتی زێدە سیاستە دوور دکەوە یعنی ئەو معنەوەی دوورکەتنە لە سیاستێ لە سیاستێ دوور دەکەوێت کەواتە بەڵام دەبێ یەکێکیکە ببێتە سەرۆکی یان بزوتنەوەی کوردی گشتی ناسیۆنالیستی و یانیش پان کوردیزم ئەگەر پان کوردیزم ڕاست نەبێ. تەلەفزیۆنێکت کرد بەرنامەتکەش دا گوت ئەز بێژ بێژم بڕێز مەسعود بارزانیش بۆ جێ ئۆجەلان حاضر دکن. تورکیا حاضری دەکات. تورکیا حاضر دکە کێ دەکە نزانم یعنی تورکیا بە دەرەجە یەک چێ دبە. بەڵام ئۆجەلان بەڵام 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 ئۆجەلان و ئۆجەلان و مەزلوم عەبدی بەوە ڕازین بۆیە مەزلوم عەبدی دەچێتە دهۆک. ئاشکرایە یعنی ئەوان ئەوان ئەوە شتە قبول کریە ئەوان قبول کریە قبول کریە لێ مەسەلە ئەوە یعنی ئەو قبول کریە یعنی ئەگەر کاک مەسعود بارزانی بتوا بکاربە کوردێن ڕۆژ ئاوا لە قەتل و عامل جینۆسایتی خلاص بکە ئەس باوەڕ بێتە سەرۆکێمە یعنی کاک مەسعود وەرە لە قەتل و عام ڕزگارمان بکە و سەرۆکی نەتەوەی تۆی. ئەلبەتە ئەلبەتە خاص لێ مشکلە چییە؟ نابنێرە تنێ نە تورکیا دەوڵەتە کور هەیە نها لە سووریاش دەوڵەتە کور هەیە. حالی حاضر دەوڵەتە کوری تورکیا لە سووریا ژی جێبجێ بووە. ئەگەر کاک مەسعود بشێت مەسلکی وا هەڵگری خراپ نییە بەس مەسەلا بڵا کاک مەسعود لەگەل تورکیاشی و لەگەل شامێژی ڕێکەوە تەواوی عەفرینی بگەڕێنەوە جێ خۆ خاکێوان ماڵێوان مڵکێوان بدەنەوە. لە عەفرینێ لە عەفرینێ ئەنەکەسە هەبوو ئەنەکەسە ئەو کاتە وەکو ئێستا زۆر نزیکی کاک مەسعود بوو ئەنەکەسە لە عەفرین هەبوو من ئەوەندەی من متابعەم کردبێ برادرێکی ئەنەکەسە بەخۆ بەمنی گوت گوتم لە عەفرین وەزعتان چۆنە چەتەکانی تورکیا دەوڵەتی تورکیا تا چ ڕادەیەک ڕێگاتان پێدا سیاسەت بکەن گوتی بە تەنیا لە نەورۆزەکاندا ئیتر جەیش الحڕ و حەمزات و حەمشات 100 مەترێک لێمان دوور دەکەنەوە بەڵام لولەی تفەنگەکانیان هەر ئاراستەی زگی ئێمەیە و ئەڵێن بۆ خۆتان نیو سەعاتێک هەڵپەڕکێک بکەن لە بۆ نەورۆز و دوای ئەوە بڕۆنە ماڵەوە کەواتە کاک مەسعود لەمە زیاتر چی پێ دەکرێ؟ مشکلە تەزانی کاک هیوا ڕێزدار هیوا مەسەلە بڕاستیشی نە پەکەکەیە و نە کاک مەسعودە مەسەلە کوردە. تەواو بەڵام وەزیفەیەکی دەوڵەتە کورە تورکە هەیە وەزیفەیەکی باخچەلی و ئەردۆغانی هەیە وەزیفەیەکی داعشی هەیە و داعش ئاساکانی هەیە دەبیە نەتەوە کورد نەمینە لە شەرق الاوسط ڕۆژەتە ناوەڕاست ڕۆژەتە ناوین داژی ئەم بێژین کاک سدیقە کاک سدیق تخواکەی کاک سدیق تخواکە یەک یەک دەقە مەجارم پێ بدە من شتێکی مێژوویم دۆزیەوە مستەفا عەبدولخالق ڕەندە لە ساڵی 1925 دوای ڕاپەڕینەکەی شێخ سەعید پیران لەسەر ڕاسپاردەی سەرۆک وەزیرانی ئەو کاتە عیسمەت ئەنینۆ ڕاپۆرتی شەرقی ئامادە کرد لە ڕاپۆرتی شەرقدا ئەڵێ ڕۆژئاوای دەبێت ڕۆژئاوای فڕات بکرێت بە تورک ئەوە ساڵی 1925 ڕەندە ڕووباری فڕاتی وەک خەتێکی سووری ستراتیجی دیمۆگرافیی دانیشتوانی بینیوە، لە ڕاپۆرتەکەدا ئاماژەی بەوە کردووە کە کە لە ڕۆژهەڵاتی فڕات کوردەکان چ لە ڕووی زمان و چ لە ڕووی ژمارەی دانیشتوانەوە زاڵن، بەڵام پێداگری کردووە کە ئەو کوردانەی لە ڕۆژئاوای فڕات دەژین دەبێت بە تەواوەتی ئاسیملە بکرێن بکرێن بە تورک، بە بڕوای ئەو نابێت هیچ بە هیچ شێوەیەک ڕێگا بدرێت ئەم کوردانە بە زمانی دایکی خۆیان بخوێنن. و لە هەمان کاتدا ڕەندە ئەڵێتن کۆمەڵگایەکی دوو نەتەوەیی لە هیچ خەتی سوورە ئەو خاکەی تورکیا کە بۆمان ماوەتەوە بە هیچ شێوەیەک ئەو ئەگەرە نابینم کە دوو نەتەوە هەمان هێز و دەسەڵاتی باڵادەستیان هەبێ هەمان ئیرادەیان هەبێ. تورکیا بۆ کۆمەڵگەیەکی دوو نەتەوەیی زۆر تەسکە لەسەر ئەم بنەمایە داکۆکی لەوە کردووە کە دەبێت لەو ناوچانەی کوردنشین بگۆڕدرێن بۆ ناسنامەی تورکی یەک زمان ئاڵوگۆڕی دانیشتوانن قەدەغەکردنی زمان و ئەم شتانەی هەموو باس کردووە ساڵی 1925 بەدواوە ڕەندە لەسەر ڕاسپاردەی عیسمەت ئەنینۆ کە ئەیدلۆگێکی تورکە نوێیەکان بووە ئەندام پەرلەمانی تورکیاش بووە ئەمە قسەکەیەتی ئێستا کە کاک سدیق دوای 100 ساڵ ئەمە دێتە دی. بەلێ ئەوە تورکیا یاسا دەرخست یاسایە چاکسازیە ڕۆژهەڵات شەرق ئیسلاحە بە تورکیەکەی دەبێژن هەر عەرەبی ئەڵام تورکیا شەرق ئیسلاح چاکسازی ڕۆژهەڵات چاکسازی ڕۆژهەڵات ئەوەیە کە دەبێت هیچ کەسی کورد نەمینێت زمان و کولتوری کوردی نەمینێت ئەو ئانها ئەوە پیادە دکەن جێبجێ دکەن ji bo wê yanî mesela meqsed cêgorkiyê siyasî fîgor çêdibe ez ne dijim Yani Ocalan rewşa wî ne musaade ne guncawe bo ku rêberatiyê bike tewaw man kak Mazlûm kapasîta wî twana wî ya siyasî îdeolojî di wê asê de niye rabirdiya wî ji ku bikare rêberatiya Kurda bike temam kak Mesûd bila bike ser sera ser çawa ştekî nabijim lê aya kak Mesûd şê rêgiriyê bike ne şê rêgiriyê bike. پرسیارە گرنگەکە ئەوەیە کاک مەسعود دەتوانی ئەمە بکە یان نا؟ nika rê nadin. Dewleta dika bi xwe rê nadin. Ew çi dikin? Yani taktîka şer wisa ye. Dijminê te de ku derê zeîf e tu lê li wê derê bixe. Hal hazir ji bo Tirkiye cihê herî zeîf Rojavayê Kurdistanê ye. Dibê me Bakur tewaw kiriye, tewaw. Hem gorî yasaya Neteweyê Yekgirtî ku me mada baş mada 51 dikin ke em li dijî terorê şer dikin heqê me ye em biçin li wê derê xwe biparêzin, sinûrê xwe biparêzin û hem jî li gel îtîfaqiya Sûriya û aliyê siyasî Sûriya û Îsraîl Amerîka ev dikin. Nuqta herî zeîf bixwe Rojavayê Kurdistanê. کاک سدیق واللهی دیسا ئینتەرنێتی کاک سدیق بڕە وابزانم بەهۆی ئیتر نەبوونی کارەبایە کێشەی کارەبا لە هەولێر تا ڕادەیەکی زۆر لە ئارادایە کاک سدیق واز وابزانم لێمان دابڕا بەداخەوە کە بەڕاستی بەڕاستی ئەتوانم بڵێم ئێوە لەگەڵی دان یان نا من لەگەڵی دابم یان لەگەڵی دانەبم بەڵام بەڵام قسەی جیاوازی کردن مەترسی جیاوازی باسکردن و ئەمانە دەبێ بە ئەساس وەربگیرێن ئیتر قسەی لەسەر بکرێن بەڕاستی و دیارە گواستنەوەیەک ترانسفێرێک هەیە لە سەرکردایەتی کوردیدا لە قیادەی کوردیدا لەو بارانە لەو بارانەوە گۆڕانکاریەک هەیە بەڵام دەبێ ئەو گۆڕانکاریانە زووتر و باشتر بخوێنرێنەوە و پێم وایە دەبێ ڕووناکبیرانی کورد، ڕۆژنامەنووسان، کەسانی ئەکادیمی بێنە سەرخەت، بە ڕاشکاوی هەندێک قسە بکەن، یەعنی بە تەنیا گوتاری شعر ئاسا شەڕڤانۆ، گۆرانی شەڕڤانۆ و ئەی جەنەڕاڵ، ئەم شتانە بەڕاستی لە دەقەی ئێستاوە نایخوا، لە دەقەی ئێستاوە دەبێ بە عاقڵانە زوو تەدبیر وەربگیرێ کە ئەمە چییە. ئێمە هیچ هەوڵەکان ڕەت ناکەینەوە، هەوڵی کاک مەسعود بارزانی ڕەت ناکەینەوە، هەوڵەکانی مەزلوم عەبدی ڕەت ناکەینەوە، هەوڵەکانی ئۆجەلانیش ڕەت ناکەینەوە، هەروەکو وتمان ئەمە هەمویان لە میانەی ترسێکە، ترسێک لە جینۆساید، بەڵام ئایا کامەیان دەتوانێ ڕێگا لە جینۆساید بگرێ؟ بەلێ بینەرێن هێژا، تەماشەڤانێن هێژا، مەخابن کاک سدیق ئیدی یعنی لە هەولێرێ دژی ڕەوشە هەولێرێژی دەربارەی ئەلکتریک و ئینتەرنێتێدا گەلەک جاران گەلەکی لاوازە هەر کەس ئینتەرنێتێوی نینە ئیدی لۆما ژمە قوت بوو دابڕا من دەخواست زێدەتر ئەو باخفە لێ مخابن ئەو یەکچێ نەبوو بەقاسی وێژی کاری بوو نێری نێخوە باش بینە سەر زمان هێویدارم دە دەمێ پێشدا ئەم دید ئەم دووبارە بکاربن کاک سدیق بینن سەرخەتێ کاک سدیق یعنی ژ ساڵە 1986 ئیدی دەناوە بزاڤ سیاسیدایە بەری بەری وێژی ئەز باوەڕم ئەندامەکی یەکێتیا قوتابی و لاوانی کوردستانێ بوو لە ڕۆژهەڵاتی کوردستانی ئەو بە ئەسڵی خۆ خەڵکی باکوورە لە ڕۆژهەڵات مایە لە باشوور مایە نەهاژی لە هەولێرێ دژی لە سووریا مایە لە ئەڵمانیاژی دەمەکی درێژ مایە و دەمەکی درێژی کەتیە زیندانێ و دەمەکی درێژ پشتی وێ کارێ ڕۆژنامەڤانی کریا دەوارێ ستراتیژیکدا پر سەری خۆ ئێشاندیە نێری نێوی گەلک جارنا ڕادیکالن ڕاست و ڕاست داخفێ بە پەناو پێچ ناخفێ. û kesekî xuya ye demarê wî çep lê lê çepekî cudatir ji çepên ku niha li Kurdistanê hene destê wan de berîkekî de ye kes kes nizanê bi îrade maye loma jî êdî heta niha bi wî rengî rewşa xwe berdewam dike û nêrînê wî bi rastî jî di vî warî de em pê re bin an jî pê re nebin nêrînên hinekî serbixwe ne. Belê em dawî li wê bernameyê dînin lê em li ser rewşa Sûriyeyê girêdayê helûmercên cîhanî girêdayê guhortina sosyolojî di nava Kurdan de girêdayê guhortin û transferkirina deselatê li li cîhanê de êdî û li Kurdistanê de em ê dîsa biaxivin û ew rewş ne tenê li Helebê serê xwe hildaye lê li hemû Kurdistanê jî dê berdewam bibe. Belê hevalên hêja em bi wî rengî tên dawiya bernameya xwe ka ez lê bim wela kak Sedîq dîsa hat ser xetê. Kak Sedîq min xwest xatirê xwe ji hevalan bixwazim tu hatî ser xetê ew elektrîka te vegeriya ez bawer im. Elektrîk demekî baş bû çûbû lê xet înternetê mabû xetê înternetê xilas bû niha dubare hate. Îca tu çawa baş dibînî? Walla em niha di nava bernameyê de ne, em di nava bernameyê de ne kerem ke min temaşevanê hêja ez lêbirûnê xwe dixwazim min kêm mabû xatirê xwe ji we bixwazim ji bo ku çare nemabû kak Sidîq çûbû lê dîsa kak Sidîq vegeriya. Kak Sidîq li cihê ku tu lê may dixwazî berdewam bike û gelek carna Temaşevanên me, bînerên me pir carna cewabekî hazir dixwazin ku qaşo di destê me de ye em bixin berîka wan de. Cewabek ku çareseriyekî hazir destê te de hê nîne. Ez ji bo çi vê yekê dibêjim? Partiyên Kurdan û partiyên Rojhilata Navîn bi giştî bi taybetî jî partiyên çekdar ku çek demekî dirêj destê destê wan de bûye. Hurmetê me ji bo berxwedanê heye, ji bo şehîdan heye, ji bo mandîbûnê heye. Me bi xwe tê de cê girtiye, em bi xwe tê de birîndar bûne. Yanî kes nizane em em fam dikin zehmetiyê wî çi ne û bi her kesî nayê kirin. Lê em di warê mantiq û eql heqê me heye em rexne bikin. Gelek carna dibêjin niha ne wextê rexneyê ne, niha ne wextê wê yekê ye. Di heman demê de gava ku em rexne dikin ê dibêjin çareserî çi ye? Ka ez jî vê pirsê ji te bikim çareserî çi ye? Çareserî halê hazir wê demê de ez berê bibêjim ez dawa lêbûrdinê li bînerê te dikim. Ev rastî tiştekî xerê derveyî rada me ye. Na tu tu neşê tiştekî bikî. Kurdistanê ye hîç têwê hîç wextekê de diyar niye çi dibe çi nabe. Ez dawa lêbûrdinê dikim dubare li te jî li bînera jî. Tiştekî ez difikirim ew e deviya rayedarên Kurd, siyasetmedarên Kurd siyasetekî aşkira birêve biben ku Kurda têr bike. دڵنیا بکە. سیاسەتە ئاشکرا ژی نەها نینە نە لە ڕۆژئاڤا نە لە پرسە چارەسەرکردنێ قاشۆ پرسە چارەسەرکردنا کێشەیە کورد کێشەی کورد لە باکووری کوردستان نە لە پێکهێنانی حکوومەتی عراقدا بە هیچ شێوەیەک شەفافیەتێک نییە. نییە ji بۆی وێژی کە سیاستمەدارê Kurda تووشی هەڵەیەک دبن چ li başûr jî û çi li bakur jî û çi li Rojavaya Kurdistan jî carê em rojhelat nikarin behsî siyasetekê bikin rastî merkezekî siyasî bikin yani ew debiya şefaf bin Eger ew li gel cemawerê xwe şefaf nebin, ew ê cemawerê xwe li dest bidin. Ji wê ku Başûrê Kurdistanê jî rêjeyekî mezin siyasetmedarê Kurd hem rêza siyasetê hem jî întîmaya siyasî li dest dane. Ji ber ku ney şefaf in, ney dirust in. Ke siyaset bi milet tê tekirin, bi cemawer tê tekirin, bi gel tê tekirin. Tu li gel gel dirust nebe, del gel bawerî bi te nake. Ku gel bawerî neke jî çê dibe bi mecbûrî li gel te dabe. Belê rex rexa dem dema rexnê ye. Eger niha rexne neyê tekirin, wextê hemû tişt xirab bû em tiştekî jî bêjin me bêjin belê me dizanî ê wisa bibe ew jî qîmeta xwe nîne. Yani hindek serçawe behsê wê dikin ku belê birêz Cemîl Bayik dawa li Tirkiya kiriye ku Kurda biparêze. Dewleta Tirka Kurda parêzî. Yani min rastî lêdwana wî nedîtiye bixwe. Lê hindek serçawe giring yani cihê birwa pêk ne wê wê behsê dikin. Ew tiştekî şaş e yani Cemîl Bayik eger PKK em bêjin bi am çawerwaniyekî hevê Türk dewleta Kurda biparêzin ew xelet e. Yani ew ê Kurda Kurda jî bête xapandin, Kurd jî bêne xapandin. Yani ew di nav Kurda de bê baweriyekî mezin jî çêbibe. Yani ew dikare bang bike, bangî dewleta Tirka bike, Kurda nekujin, qetliamê Kurda ragirin, piştewaniya çetên Sûriyan nekin bo ku Kurda qetliam bikin. Lê Türk Kurda naparêzin. Yani goşt goşt natwanî goşt radestî pişîle bikey bo biparêzî. Nexêr mumkin niye. Yani ew boye ez dibêjim. Yani niha ez ê ji bo Rojavayê Kurdistanê wê wî pêşniyar bikim. Berpirsyarên Rojavayê Kurdistanê çi hêz û twana wan heye, çi peywendiyê wan ê dîplomasî heye, çi îmkanê wan eskerî heye, dikarin çi bikin li beramber DAIŞan? Aşkira bêjin bo raya giştî. Sibê eger em bizanin şikestekê çi bibêjin belê quweta wan ewqas bû, twana wan ewqas bû. Zêde xwe abartme nekin, zêde xwe mubalaxe bikin. Xwe mubalaxe nekin. Û Partî Dem jî her wisa. Partî Dem jî hîç gul û gulistana nerisîne. Nerêse. Yani ew her tişt gul û gulistan e. Yani ew ê der dikevine şaşatekî mezin. Ew ê biçin digel Erdogan rûn nexarê. Aşkira ji Erdogan re bixwazin eger tu hin piştîwaniya DAIŞ û qetliamê dikin diviya Kurd xwe li wê wê prosê vekişînin. Yani hîç nebe eger ew me bikujin jî bes ba me bi li ser pêya bikujin. Li bi destê zincîrkirî nebe. Aşkira ji bo PKK jî dibêjim PKK rast e navê xwe helweşandiye lê PKK nayê helweşandin. PKK PKK ye. Ev jî bibîne. PKK bangî dewleta Tirka bike. Ya hûn ew qetliamê li dijî Kurdê Rojava didin sekinandin yan jî em tiştekî bi navê prosê çareseriyê nanasîn. Em nabêjin bila şer bikin. Bêjin em nanasîn. Eslan ez nabêjim bila PKK wegere we çek hevkar bîne. Lê bêjin em nanasîn. Red dikene we. A êca wê çaxê partî dem û dewleta Tirkiye û Ocalan dikarin meseleyê bi aştî çareser bikin. Em ê pêşwaziyekê mezin, gelê Kurdistanê pêşwaziyekê mezin lê bikin. Lê eger ew jî nikarin wê wê çareseriyê bikin, ew wê bibe meseleyekî dike ku ew ê bi bi tarîxê de bi rewekê de bas kirin. Rast e, ez jî di wê qenaetê de bûm. Geleka ez rexne jî kê dikirim li ser wê meseleyê. Heta ez bawer dikim birêz Qelesûr jî ew şt gotiye ku ew prose ji bo wê ye ku Rojavayê Kurdistanê bête parastin. Yanî pkk xwe fîdayê YPG'ê dike. Xwe fîdayê Qamişlo û Hesekê û Efrînê û Şêx Meqsûd û Eşrefiyê dike. Lê eger pkk xwe fîda jî kê bike û Bakurê Kurdistanê jî fîda bike lê ew bêne cînosayîd kirin qîmeta wê nîne. Ew jî bêqîmet e. Yanî divê temam tu tu êdî quweta te çi heye tu yê ber xwe bidey. Ez nabêjim teslîmiyet, ez dijî teslîmiyetê me. Aslan ez teslîmiyetê qebûl nakim. Sibê ez ê bi xwe û zarokên xwe dest dem sîlehê ez ê mala xwe hîç nebe ez ê namûsa xwe biparêzim. Li beramber dagîrkera û dijmina. Eslan ez teslîmiyetê nabêjim teslîmiyetê red dikim ewe lê ez nabêjim bila sîlahê jî hilgirin şer bikin. Lê rastiyê li gel milet bêjin. Li gel miletê xwe rast bin şefa bin. Başûrê Kurdistanê xeter li ser Başûrê Kurdistanê jî heye. Li piştî ku YPG biçe Başûrê Kurdistanê vê sîtatoyê nikare bimîne. Nikare bimîne. Ew sermayê lêre ji bo partî û yeketî û yekgirtûyî bi cê nayevin dest wan derbînin. Deviya ew berjewendiya neteweyî bêxine ser berjewendiya hizbên xwe, bêxine ser berjewendiya binemala xwe. Eger ne ew jî nayêne parastin. Binêre ez wê derê siyaset û îdeolojiyê nakim rastî jî. Eger ez nikarim li Hewlêrê bijîm, Kak Mesûd jî nikare bije. Eger bijî. Eger Ziyad Heleb nekarî li Şêx Meqsûd bijît, Mazlûm jî nikare li Hesekê bijît. Mazlûm li Hesekê nejît, Kak Mesûd jî neşê li serê reş bijît. Ev hemî pêkeve girêdayî ye. Di nav xwe de Kurd kê çi îdeolojiyekê dike bila bike. Lê esas dewleta Tirka û hawpeymanên Tirka razî nîne ji bo Kurda li Rojhilata Navîn statoyek hebe. Dibiya Kurd wê baş bizane. Ne Îsraîl di xema wê de ye Kurda statû hebe û ne Amerîka di xema wê de ye. Eslen het bala Amerîka da jî niye. Heta niha Amerîka li gel Kurda feqet peywendiyên Amerîka li gel Kurda li gel hêzên çekdarî ye. Ew jî wekû taşeron bi xwe bi kar tînin. Wekû hêzê wek wekalet bi kar tîne. Proxy. Di xema Tirkiye zaten dixwaze Kurda holê rake. Yê dike eqlê wê stratejiyê wê siyasetê Brîtanya. Brîtanya eslan çi care ji ser wereqa Kurda li ser karta Kurda dosya Kurda bi başî kar nekiriye. Ji bo yê Kurd biya wê şiyar bin. Yani tenê mesela em bijin de yalla Efrîn bû ço em bila bîte qurbanî. Şêx Meqsûd û Eşrefiye bû dê bila bîte qurbanî. Na ê were. Ê were heta Hewlêrê jî were. Û heta Silêmaniyê û Kerkûkê jî biçe. Yani di wê sedsaliyê de Tirkiye di wê sedsaliya çoyê de Tirkiye nekarîn Kurda li Rojhilata Navîn tune bikin. Ema di wê sedsaliyê de zemîne xweş e ji bo Kurda, ji bo Tirka ku wê siyasetê bi cê bi cê bike. Hinek şirovekar jî xelet wê meselê dibînin. Yani dibên işte jeopolitika Kurdistanê ji bo Amerîka giring e ji bo kê giring e. Na. Giring e. Di şerê Daiş de giring bû. Boçî? Çunke Tirka şerê Daiş nekir. Eger Tirka şerê Daiş kiriba çêdibû ku niha YPG jî neba, Pêşmerge jî weqas quwet neba. Li Tirka nekir. Amerîka mecbûrî Kurda bû. Lê di mesela Baltîk de, di mesela Derya Reş de, di mesela Kafkasya de, di mesela Asya Nawerast de, di mesela Rûsya de Tirkiye ji bo Amerîka û NATO heta niha xalekî stratejî ye. Yani wê qurbanî Kurdan nakin, divê Kurd vêya baş bizanin. Wê gorî wê çawa siyasetê bikin ew meselekî dîke ye. Ê Kurd çawa siyasetê bikin ez wê dibêjim Turk Kurd êdî dibiya bigerê nava bo berjewendiya neteweyiyê xwe, berjewendiya gelî, ê cemawerî. Ez hizba herî mezin im, ez ji te meztir im, ez ji te dewlementir im, quweta min çar pêşmerge min yê te ziyatir in. Ew naxwe. Te çar pêşmerge li yeketî ziyatir hene, te çar pêşmerge li YPGê ziyatir hene, YPG deh sîlah li li ENKSê ziyatir hene, lê li beramber dijminekî wekî Tirkiye hîç nîne. Kurd hêzekî eskerî niye. Em zor ca gotiye wê dubare jî dikim. Kurd eger bi demokrasiya navxwe, bi azadiya navxwe, bi yeketiya navxwe, bi aştî û edaletiya navxwe bibe quwet dibe quwet. Lê ku bêje em hêzê eskerî ez ê hêzê eskerî hebim, tim hêzê eskerî quweta te li beramber Heşdê Şe'bî ne tiştek. Me dît li Eşrefiyê 5-6 feyleqê çeta hêriş kirin. Em hemû jî ki em ê giryayne. Li giryanê ziyatır kes nekarî stike. Li General Ebdî wê bigire heta min û te. Ka ez nêbim wela kak Sedîq dîsa hat ser xetê. Kak Sedîq min xwast xatirê xwe ji hevalan bixwazim tu hatî ser xetê. Ew elektrîka te vegeriya ez bawerim. Elektrîk demekî baş bû çûbû lê xet enternetê mabû. Xetê enternetê xilas bû niha dubare hate. Îca tu çawa baş dibînî? Walla em niha di nava bernameyê de ne, em di nava bernameyê de ne kerem ke min temaşevanê hêja ez lêbirûnê xwe dixwazim, min kêm mabû xatirê xwe ji we bixwazim ji bo ku çare nemabû kak Sidîq çûbû lê dîsa kak Sidîq vegeriya. Kak Sidîq li cihê ku tu lê may dixwazî berdewam bike û gelek carna temaşevanên me, bînerên me pir carna cewabekî hazir dixwazin ku qaşo di destê me de ye em bixin berîka wan de. Cewaba ku çareseriyekî hazir destê te de hê nîne. Ez ji bo çi vê yekê dibêjim? Partiyên Kurdan û partiyên Rojhilata Navîn bi giştî bi taybetî jî partiyên çekdar ku çek demekî dirêj destê destê wan de bûye. Hurmetê me ji bo berxwedanê heye, ji bo şehîdan heye, ji bo mandîbûnê heye. Me bi xwe tê de cê girtiye, em bi xwe tê de birîndar bûne. Yanî kes nizane em em fam dikin zehmetiyê wî çi ne û bi her kesî nayê kirin. Lê em di warê mantiq û eql heqê me heye em rexne bikin. Gelek carna dibêjin niha ne wextê rexneyê ne, niha ne wextê wê yekê ye. Di heman demê de gava ku em rexne dikin ê dibêjin çareserî çi ye? Ka ez jî vê pirsê ji te bikim çareserî çi ye? Çareserî halê hazir wê demê de ez berê bibêjim ez dawa lêbûrdinê li bînerê te dikim. Ev rastî tiştekî xerê derveyî rada me ye. Na tu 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 neşe tiştekî Başûrê Kurdistanê ye hîç têwê hîç wextekê de diyar niye çi dibe çi nabe. Ez dawa lêbûrdinê dikim dibare li te jî li bînera jî. Tiştekî ez difikirim ew e deviya rayedarên Kurd, siyasetmedarên Kurd siyasetekî aşkira birêve biben ku Kurda têr bike. دڵنیا بکە. سیاسەتە ئاشکرا ژی نەها نینە نە لە ڕۆژئاڤا نە لە پرسە چارەسەرکردنێ قاشۆ پرسە چارەسەرکردنا کێشەیە کورد کێشەی کورد لە باکووری کوردستان نە لە پێکهێنانی حکوومەتی عراقدا بە هیچ شێوەیەک شەفافیەتێک نییە. نییە ji بۆی وێژی کە سیاستمەدارê Kurda tûşû helayek dibin. چ li Başûr jî û çi li Bakur jî û çi li Rojavaya Kurdistan jî. Carê em Rojhelat nikarin behsî siyasetekê bikin rastî merkezekî siyasî bikin. Yani ew debiya şefaf bin. Eger ew li gel cemawerê xwe şefaf nebin, ew ê cemawerê xwe li dest bidin. Ji wê ku Başûrê Kurdistanê jî rêjeyekî mezin siyasetmedarê Kurd hem rêza siyasetê hem jî întîmaya siyasî li dest dane. Ji ber ku ney şefaf in, ney dirust in. Ke siyaset bi milet tê te kirin, bi cemawer tê te kirin, bi gel tê te kirin. Tu li gel gel dirust nebe, del gel bawerî bi te nake. Ku gel bawerî neke jî çêdibe bi mecbûrî li gel te dabe. Belê rex rexa dem dema rexnê ye. Eger niha rexne neyê te kirin, wextê hemû tişt xirab bû em tiştekî jî bêjin. Me bêjin belê me dizanî ê wisa bibe. Ew jî qîmeta xwe nîne. Yanî hindek serçawe behsê wê dikin ku belê birêz Cemîl Bayik dawa li Tirkiya kiriye ku Kurda biparêze. Dewleta Tirka Kurda parêzî. Yanî min rastî lêdwana wî nedîtiye bixwe. Lê hindek serçawê giring yanî cihê birwa pêk newê wê wê behsê dikin. Ew tiştekî şaş e yanî Cemîl Bayik eger PKK em bêjin bi am çawerwaniyekî hevê Tirk dewleta Kurda biparêzin ew xelet e. Yani ew ê Kurda Kurda jî bête xapandin, Kurd jî bêne xapandin. Yani ew di nav Kurda de bê baweriyekî mezin jî çêbibe. Yani ew dikare bang bike, bangî dewleta Tirka bike, Kurda nekujin, qetliamê Kurda ragirin, piştewaniya çetên Sûriyan nekin bo ku Kurda qetliam bikin. Lê Tirk Kurda naparêzin. Yani goşt goşt natwanî goşt radestî pişîle bikey bo biparêzî. Nexêr mumkin niye. Yani ew bo wê ez dibêjim. Yani niha ez ê ji bo Rojavayê Kurdistanê wê wê pêşniyar bikim. Berpirsyarên Rojavayê Kurdistanê çi hêz û twana wan heye, çi peywendiyê wan ê dîplomasî heye, çi îmkanê wan eskerî heye, dikarin çi bikin li beramber DAIŞ'a? Aşkira bêjin bo raya giştî. Sibê eger em bizanin şikestekê çi bibêjin belê quweta wan ew qas bû, twana wan ew qas bû. Zêde xwe abartme nekin, zêde xwe mubalaxe dikin. Xwe mubalaxe nekin. Û Partî Dem jî her wisa. Partî Dem jî hîç gul û gulistana nerisîne. Nerêse. Yani ew her tişt gul û gulistan e. Yani ew ê derê dikevine şaşatekî mezin. Ew ê biçin digel Erdogan rûn nexarê. Aşkira ji Erdogan re bixwazin eger tu hin piştîwaniya DAIŞ û qetliamê dikin diviya Kurd xwe li wê wê prosê vekişînin. Yani hîç nebe eger ew me bikujin jî bes ba me bi li ser pêya bikujin. Li bi destê zincîrkirî nebe. Aşkira ji bo PKK jî dibêjim PKK rast e navê xwe helweşandiye lê PKK nayê helweşandin. PKK PKK ye. Ev de jî bibîne. PKK bangî dewleta Tirka bike. Ya hûn ew qetl û amê li dijî Kurdê Rojava didin sekinandin. Yan jî em tiştekî bi navê prosê çareseriyê nanasîn. Em nabêjin bila şer bikin. Bêjin em nanasîn. Eslan ez nabêjim bila PKK vegere we çek hevkar bîne. Lê bêjin em nanasîn. Red kene we. A êca wê çaxê partî dem û dewleta Tirkiye û Ocalan dikarin meseleyê bi aştî çareser bikin. Em ê pêşwaziyekê mezin, gelê Kurdistanê pêşwaziyekê mezin lê bike. Lê eger ew jî nikarin wê wê çareseriyê bikin, ew wê bibe meseleyekî dîke ku ew ê bi bi tarîxê de bi rewekê de bas kirin. Rast e, ez jî di wê qenaetê de bûm. Geleka ez rexne jî kê dikirim li ser wê meseleyê. Heta ez bawer dikim birêz Qelesûr jî ew şt gotiye ku ew prose ji bo wê ye ku Rojavayê Kurdistanê bête parastin. Yanî pkk xwe fîdayê YPG'ê dike. Xwe fîdayê Qamişlo û Hesekê û Efrînê û Şêx Meqsûd û Eşrefiyê dike. Lê eger pkk xwe fîda jî kê bike û Bakurê Kurdistanê jî fîda bike lê ew bêne cînosayîdkirin qîmeta wê nîne. Ew jî bêqîmet e. Yanî divê temam tu tu êdî quweta te çi heye tu yê berxwe bidey. Ez nabêjim teslîmiyet, ez dijî teslîmiyetê me. Aslan ez teslîmiyetê qebûl nakim. Subeyê ez ê bi xwe û zarokên xwe dest dem sîlehê ez ê mala xwe hîç nebe ez ê namûsa xwe biparêzim. Li beramber dagîrkera dijmina. Eslan ez teslîmiyetê nabêjim teslîmiyetê red keme we lê ez nabêjim bila sîlah jî hilgirin şer bikin. Lê rastiyê li gel milet bêjin. Li gel miletê xwe rast bin şefa bin. Başûrê Kurdistanê xeter li ser Başûrê Kurdistanê jî heye. Li piştî ku YPG biçe Başûrê Kurdistanê vê sîtatoyê nikare bimîne. Nikare bimîne. Ew sermayê lêre ji bo partî û yeketî û yekgirtûyî bi cê nayevin dest wan derbînin. Deviya ew berjewendiya neteweyî bêxine ser berjewendiya hizbên xwe, bêxine ser berjewendiya binemala xwe. Eger ne ew jî nayêne parastin. Binêre ez wê derê siyaset û îdeolojiyê nakim rastî jî. Eger ez nikarim li Hewlêrê bijîm, Kak Mesûd jî nikare bije. Eger bijî. Eger Ziyad Heleb nekarî li Şêx Meqsûd bijît, Mazlûm jî nikare li Hesekê bijît. Mazlûm li Hesekê nejît, Kak Mesûd jî neçê li serê reş bijît. Ev hemî pêkeve girêdayî ye. Di nav xwe de Kurd kê çi îdeolojiyekê dike bila bike. Lê esas dewleta Tirka û hawpeymanên Tirka razî nîne ji bo Kurda li Rojhilata Navîn statoyek hebe. Dibiya Kurd wê baş bizane. Ne Îsraîl di xema wê de ye Kurda statû hebe û ne Amerîka di xema wê de ye. Eslen het bala Amerîka da jî niye. Heta niha Amerîka li gel Kurda feqet peywendiyên Amerîka li gel Kurda li gel hêzê çekdarî ye. Ew jî wekû taşeron bi xwe bi kar tînin. Wekû hêzê wek wekalet bi kar tîne. Proxy. Di xema Tirkiye zaten dixwaze Kurda holê rake. Yê dike eqlê wê stratejiyê wê siyasetê Brîtanya. Brîtanya eslan çi care ji ser wereqa Kurda li ser karta Kurda dosya Kurda bi başî kar nekiriye. Ji bo yê Kurd debiya wê şiyar bin. Yani tenê mesela em bijin de yalla Efrîn bû ço em bila bîte qurbanî. Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bû dê bila bîte qurbanî. Na ê were. Ê were heta Hewlêrê jî were. Û heta Silêmaniyê û Kerkûkê jî biçe. Yani duwê sedsaliyê de Tirkiye wê sedsaliya çoyê de Tirkiye nekarîn Kurda li Rojhilata Navîn tune bikin. Ama duwê sedsaliyê de zemîne xweş e ji bo Kurda, ji bo Tirka ku wê siyasetê bi cê bi cê bikin. Hinek şirovekar jî xelet wê meselê dibînin. Yani dibên işte jeopolitika Kurdistanê ji bo Amerîka giring e ji bo kê giring e? Na. Giring e. Di şerê Daiş de giring bû. Boçî? Çunke Tirka şerê Daiş nekir. Eger Tirka şerê Daiş kiriba çêdibû ku niha YPG jî neba, Pêşmerge jî weqas quwet neba. Lê Tirka nekir. Amerîka mecbûrî Kurda bû. Lê di mesela Baltîk de, di mesela Derya Reş de, di mesela Kafkasya de, di mesela Asya Nawerast de, di mesela Rûsya de Tirkiye ji bo Amerîka û NATO heta niha xalekî stratejî ye. Yani wê qurbanî Kurdan nakin, divê Kurd vêya baş bizanin. Wê gorî wê çawa siyasetê bikin ew meselekî dîke ye. Ê Kurd çawa siyasetê bikin ez wê dibêjim Turk Kurd êdî dibiya bigerêne bo berjewendiya neteweyiyê xwe, berjewendiya gelî, ê cemawerî. Ez hizba herî mezin im, ez ji te meztir im, ez ji te dewlementir im, quweta min çar pêşmerge min yê te ziyatir in. Ew naxwe. Te çar pêşmerge li yeketî ziyatir hene, te çar pêşmerge li YPGê ziyatir hene, YPG deh sîlah li li ENKSê ziyatir hene, lê li beramber dijminekî wekî Tirkiye hîç nîne. Kurd hêzekî eskerî niye. Em zor ca gotê wê dubare jî dikim. Kurd eger bi demokrasiya navxwe, bi azadiya navxwe, bi yeketiya navxwe, bi aştî û edaletiya navxwe bibe quwet dibe quwet. Lê ku bêje em min hêzê eskerî ye, ez ê bi hêzê eskerî hebim, tu bi hêzê eskerî quweta te li beramber Heşdî Şe'bî ne tiştek. Me dît li Eşrefiyê pênc şeş feyleqê çeta hêriş kirin. Em hemû jî kêm em ê giryayne. Li giryanê ziyatir kes nekarê tiştekê. Li General Ebdî wê bigire heta min û te. Li xemxwarinê ziyatir me nekarê tiştekî dike. Me xemê xwarine. Ji Mesûd Barzanî bigire, ji Babil Talebanî bigire, ji Apo û ji Cemîl Bayaqe bigire hemiya em e xemê bo wan xware. Em ê bi derdê wan sotayne. Lê me nekariya em tiştekê bikin. Serokayetî û rêberayetî û fermandeyî eskerî wisa nabekê. Wisa dibe fermandeya eskerî digiriyê nagiriyê. Serok digiriyê nagiriyê. Çunke bi haziriyê wan hene. Em haziriyê me nîne. Wî miletekî bêçareyî ne. Em miletekî feqîr în. Mezlûm în bi rastî. Hemû em mezlûm în. Neke ez û tu. Bi seroka we jî, bi sermayedara we jî, bi generala we jî em hemû mezlûm în. Eger ewan li ser vê esasê Kurd bikaribin siyasetekê birêve bin baş e. Eger nekarin birêve bin, wela debiya întizarê wê bikin ku heta cihê pêwîst e bi Kurda bikar bînin li wê pêdatir wê fira bidin. Ev ez aşkera bijim yanî YPG hêzekî pîroz e ji bo Kurd. Eslan de debiya ewî hêz nehête xerakirin, nehête ew kirin. Lê bi rastî jî Amerîka heta niha li ser binemayê bikarînan li dijî DAIŞ li gel HSD û YPG de. Sibê ku bêje DAIŞ nema, te bêjin biro mala xwe, biçin mala xwe, çi dikin bikin kê pe weye. Siyaset nîne. Amerika Amerika bi DAIŞ'ê hevpeymana. Amerika niha hevpeymanê DAIŞ'ê ye. Rojnamevanekî Ereb wê rê digo. Digo ey Kurdno, Amerika niha hevpeymanê DAIŞ'ê ye. Amerika hevpeymanê dewleta nû ya Emewî ye. Tiştekî wisa ji wisa digo. Piştre digo hûn çi dikin? Yani madem hûn muttefiqê Amerika ne, Amerika jî muttefiqê wan e, siyasetekî cudatir bikin. Kak Sedîq dîsa li ser xetê nema ka ez bizanim vedigerê yan na heta ku vegerê ez berdewam bikim. Yani kak Sedîq hênaye şwênê ke basî li giringîş bi tenya گرنگی یەپەگە دەکرد بۆ شەڕی داعش کاک سدیق بەخێر بێەوە کاک سدیق ڕۆژنامە نووسێکی عەرەب کە زۆر زۆر بەناو دەنگە دۆستی کوردانەش هەتا هەتاوەکو ئێستاش هەر ئۆپۆزیسیۆنی سووریا لە سەردەمی ئەسەددا ئۆپۆزیسیۆن بوو لە سەردەمی ئەحمەد شەرعیشدا ئۆپۆزیسیۆنە و فڕێدراوە وەکو ئێمە ئیتر دەیگوت دەیگوت ئەی کوردینا واز لەوە بێنن کە ئێوە گرنگن لە بۆی شەڕی داعش دەکەن ئەمریکا ئێستا بەخۆی لەگەڵ داعش و لەگەڵ دەولەتی ئەمەوی پێک هاتووە کاک سدیق لەبەرەوەی ئەترسم ئینتەرنێتەکەت دیسا بڕوە کارەبایەکەت دیسا بڕوە لە هەولێر وەزعی کارەبا زۆر زۆر خراپە دەمەوێت پرسیارێک بەوە بکەم کاتێک ئێمە دەبینین ئەمریکا سعودیا ئیسرائیل بەریتانیا دەبنە هاوپەیمان بەڵام شتێکی کە دەبینین لەو بینەدا زۆر کەس قسەی لەسەر نەکردووە لە عێراق مالیکی دێتەوە ئەتۆش ڕۆژنامەنووسێکی لە عێراقی مالیکی دێتەوە ئایا هاتنەوەی مالیکی لەو بەینە تا چ ڕادەیەک پەیوەندی بەوە هەیە کە هاوسەنگیەک دروست بکرێت لە بەینی شیعە و سوننە چونکە ئێستا تەماشا دەکەین شەپۆلی سوننە لە هەڵکشاندایە کوردەکان دەخاتە ژێر قاچی خۆی سبەینێ دەیەوێ هێڕش تەوژمێک بۆ سەر ئێران بکا ئێران لایەنێکی شیعەی پەسندکراو نییە لە بۆ ئەمریکا بەڵام ئێمە دەزانین مالیکی بە قسەی وەکو لە کتابەکەی ئەوەی سەفیری ئەمریکا کە بە ئەسڵی خۆی خەڵکی ئەفغانستانە ناوی چییە نووسیویەتی لە پەرتوکەکەی خۆیدا ئەڵێ ئەمریکا یەکەمین جار مالیکی هینا سەر دەسەڵات چونکە کەسێکی بەهێز و بە قدرەت پێویست بوو ئەو هێزە شیعیانە هەمووی کۆنترۆل بکە لێرەدا دەمەوێ ئەو ئەوەشم لە بۆ باس بکەی پێشەوەی جارێککە ئینتەرنێتەکەت ببڕێتەوە فەرموو. شتێکی سەیرە یعنی عیراق ئەمریکا هەندێکی بجدا عیراق ئیدارە دەکات حتا دانانا محەممەد شیاع سودانیجکی ڕزامەندی ئەمریکا و ئیرانی چی بوو لێ چ دەبێ ئەو سەفەری بە ڕزامەندی ئیرانی نەبێ یعنی ئەمریکا ئیران عیراق بێ ئیران چ جارا ئیدارە نەکرد ئیران چ دەبێ هەندێکی کەسێن ئیدۆلۆژیک پەرست و ئایدیالیست لێ نقطەدا لە دژی نێرنام بن بێش حقیقت وسایە لێ مەسەلەکی شیعی عیراقی هەیە یا ڕاستی بێژمەتە شیعی عیراقی ئیرانی هەنە حزب الله و هەندێک لایەنی دیکەی هەنە لێ ئەو کەسی حتا نەکە لە عێراقیدا سیاسەتی دکن ئەوان بە ئیدۆلۆژی چێت بەر ئیرانی نزیک بن لێ عیراقینە بەرژەوەندی عیراقی بپارێزن مەسلحەتە عیراقی بپارێزن ئەس باوەڕکم بەرنامەیەکی دیکە بوو زیاد کردم باس کرد ئەوانە هەندێکی خۆ بۆ ڕایە گشتی یعنی بۆ ڕایە شیعە وسان لەگەر ویلایەتی فەقینە و لەگەر ئیمام علی و ئیمام کازمن و نزانم چنە ئەمە بخۆ ئاشکرا دەبێژن دەبێ یا مەسلحەتە ئیراقێ ئەم مەسلحەتە ئیرانی ناک لێ ئەم شەڕ ئیرانیشی ناک ئەمریکا وانە دەبینە یعنی ئەگەر ئەم دزانن کو نێڕینەوان وسایە البته ئەمریکاشی گەلوان علاقات وانی کوری هەنە ئیران ئەمریکا دزانە کو سەردەمی مالکی بەرێ سەردەمی حکوومەتە مالکی هەرچەندە کە من وێ دەمێدا gelek ڕەخنە دەکرد حکومەتێکی مال حکومەتە مالکی دەرحەقی دموکراسی و دەرحەقی حتا مەسلەی کورداشی تند بوو لێ عێراق دوێ دەمێدا بقوت ئەمریکا دخوازە که کارکتەرێکی بینتەوە حکومێتە حکوم لە عێراقی و بقوت بە یعنی دەوڵەتە عێراقی بپارێزە عێراق نەکەون هەندێک لە هەمان کاتدا لە هەمان کاتدا هەستەکەم هەم کوردەکان و هەم شیعەکان هەستیان بە مەترسی سوننەکانی عراق کردووە کە جەسارەت لە دەولەتی ئەمەوی نوێی سووریا وەردەگرن ڕای جەنابت چیە؟ وەڵاهی نزانم یعنی ئەز وێ شتە زل وە کوردەدا نابینم کورد هەندێکی ماجەراجونە یعنی مغامرەجینە دخوازن یعنی بچنە سەری چیە و بێنە خارج چما چوە سەری چیە چما هاتە خارجی تو لێش بپرسن نزانم بۆ چوێ وڵا خۆش بوو یعنی هەندێکی عقلی کوردە وسایە سیاست داژی وسایە حتا نهاژی کورد حکومەتی عێراقی حکومەتە خۆ نابینن دەوڵەتە عێراقی دەوڵەتە خۆ نابینن. Ew zanin ku eger deselatê Şîe ve bişkê bi yek tabii tenê Şîe li Iraqê de deselat niye. Yani bi rastî jî sazanek heye Kurd û Şîe û Sunnî pêkeve Iraqê îdare dikin. Lê her kes çê dibe razî niye. Em jî lê razî nîne. Lê heqetekî wisa heye. Ew sazanin eger ew Şîe bi quwet in, Sunne bigerîne, Sunne zeîf bin, ew ê Kurd bibine dewlet. Ji xwe ew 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 bin jî dabûne Kurda pêşan. Beriya ku DAIŞ bêt û ew biket, beriya ku DAIŞ keve hereketê ew belên dabûne Kurda em ê hikûmeta Şîa beyn beyn me Îranê derkin em ê Kurda bikinê dewlet. Me dît dawiyê bû DAIŞ ew bû DAIŞ. Kurd wê derê de ez bawer nakim yanî sahibê siyasetekî niye. Eger sahibê siyasetekî wisa bin baş e yanî ku hesaba wê bikin ew di çarçewê Iraqê de berjewendiyê xwe biparêzin, berjewendiyê netewî biparêzin, berjewendî hizbî binemalî ne, berjewendî netewî biparêzin. Lê tiştê ez bînim ne wisa ye. Em dibînin li ser tiştekî postekî gelekî basît Kurd dikevne milê yek û du şerê hev dikin li Bexdayê yani. Yanî qasî Kurd şerê yek û du dikin li Bexdayê li ser postekî gelek gelek basît jêgirê du em ê nizanim perlemanê nizanim çi ye. Şîe û Ereb Şîe û Sune hende şerê yek û du nakin ser wan posta. Hindî ku Kurd şerê yek û du dikin. Êdî eger deselat e eger muarize ye eger hizbê dîn e. Bo jî ew sazanek di nav Kurda de nîne. Yani Kurd eger sazanek nav de nebe li Iraqê بەڵام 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 بەغدا شیعەکان دەترسێن لەوەی کە سونەکان جەسارەتێک لەوەی سووریا وەربگرن وانە؟ ئەوە ئەلبەتە ئەوە هەیە یعنی ئەز بێژمەتە دقیق خەبەرە من هەیە لەسەر ویان نە بەس ئەو مەترسیە لەسەر جیهانە شیعە هەیە چونکی باوەڕی بە ئەمریکا نایەتەکردن یعنی عێراق هەر کەسێ خۆزی بە عێراقی بکێشە یعنی ئەو بۆچوونە هەیە و چاوە ئەمریکا دەوڵەتە ئەمەوی لە شامێ دروست کرد دخوازن ئیمام عمەرشی دەربازی ابن خالد و ئیمام عمەرش دەربازی تەهرانی بکەن یعنی خەلیفەیەکی ئیسلامی لێ درێژ بن ئەمەویەکی لێ درێژ بکەن يعني لە کەربەلاژی لە کەربەل لە کەربەلاژی حوسێن بکوژن دیسا. بەلێ یعنی ئەو حقیقەتە یعنی کاتێکی ئەو ئەمریکا وسا بکە چاوە شەرع و شەیبانی لە شامێ کردن دەسەڵات ئەگەر وێ وێ اتجاهێژی وێ دنیا بینیەژێکی لە تەهرانێ چونکە هەیە حرەکەتا ئیخوانی ئیسلامی لە ئیرانی گەلێکی هێزە هەیە دناو سنەدا جیان سنەدا ئەگەر شخصیتێکی وساجی فیگۆرێکی وسا تەهرانێ دابنێن کە زەحمەتە ئەلبەتە دابنێن شتێک بناوی جیهانە شیعە نامینە شیعە شیعە قەتل عام بکەن ئەو شخوا جیهادیست ئەو جیهادیستانە ئێ سنە نە کوردان مسلمان دەبینن نە شیعە بە مسلمان دەبینن یعنی دەبێ ئەوانە یا دەبێ شەهادە بینن چونکە ئەوانە کافرن یا دەبێ سەر ئیسلام بن یا دەبێ کوشتن ئەگەر باڵاتە کێشا بیت ئەو چەند گەنج و زەڵام لە ئەشرەفیە و لە شێخ مەقسود جدا کردن لە عایلێتوان هەمیا یەک بە یەک شەهادە کەلیمە پێینانە. شەهادە پێینە مینا مینا عەلەویان ژی گوتنە هون دەنگێ سەگان دەنگێ کوچکان گەرەک دەربخن. بەلێ ئەو پێکردنە ئەو پێکردنە و شەهادە کەلیمە پێینانە مەعنا چییە؟ مەعنا کە تازە بە تازە ئیمام عومەر دەست دایە شیعەکێ و دخوازە خەڵکی مسلمان بکە یعنی ئەو گەلێک خەتەرە ئجا چێت بە شەهادە کەلیمە ژی ڕازی نەبن ئەوێ قەتل عاما چێ بکەن بۆیە ئەو مەترسیە لەسەر شیعە هەیە چاوە مە بەریان نۆکە مە لەسەر کوردان مەگۆ ئەو مەترسیەش قەتل عامە هەیە و ئەو ئەگەر بێت و شیعە ببورە داعش لە عێراق کە داعش هەتا وێگای بقوتە لە عێراق گەلێکی بقوتە ئەو منطقەت ناکۆکی لەسەر بژنێ ناوچێت هەرێمی ناکۆکی دیالە و کەرکوک و دەشتی نەینەوا بەڵێ. بەێ داعش دوا بۆشاییدا گەلێکی خۆ پاراستیە بقوتە یعنی ئەگەر دەلیڤەیەک چێویت ئەو چێ دەبێت کە دەست بە حرەکەتی جدی بکەن بۆیە خەتەر لەسەر شیعە وەل ئیران ژی ئەگەر دەوڵەتە ئیران ژی تێک بچە ئەو سیستەمە نەها تێک بچە ویلایەتی فەقی تێک بچە خەتەر لەسەر شیعەی عێراقی هەیە یعنی چێ دەبێت و بکەونە ناو جینۆسایدێکی مازندا کە باوجی لە پشتە قەتەر لە پشتە یعنی قەتەر بدل تریلیۆنە پارەی خۆی هەیە بەڵاو دکەن ددەن جیهادیستا و چێ دەکەن ددەنە کوشتن یعنی ڕەوشەکە بوویەوە یە بەڕاستی. جۆلان بدەنە ئیسرائیل و کوردەکان و شیعەکان و عەلەویەکانیش بکوژن خلاص و برای و پێشەوەی بیان کوژن بڵێن ئێوە جاسوسی ئیسرائیل. بەێ ئەس دخوازم بێ مناسبەتە وێ بێژم. فەرموو بە قسەی دواییمان بێ. قسەی دوایی بیت جیهانە سونە ئێجا بە تورک و بە عەرەب زمان و ناعەرەب زمان جیهانە سونە بە کوردیشەوە. بە کوردیشەوە ئێ ئیسلامی ئێ تەکفیری لەگەل ئیسرائیل یەک گرتنە ئیتفاق کردنە ئێجا کورد هەموو تێدا نینە بەشێکی کمێ تێدا کورد ئیتفاق کردنە ئەوێک و حتا ئەوێک و بناوی علمانی دبینن ئەوێ بە شیعە دبینن ئەوانە هەموو کافر دبینن کافر لە قەڵەم دەدەن حالی حاضر اتفاقێکی وسا دنا بینە جیهانە سنە و یهودیادا هەیە و اتفاقێکی بقوتە یعنی ئەمریکا ژی لە پشتە ناتۆ ژی هێزەوەی هەست ناتۆ بە هێزەوەی دبینم یعنی بە هەندە کەس بێژنە من زێدەڕۆیە دکەی لێ ئەو حەقیقەتە کە دە مێژووی تاریخێدا ژێ هاتیە حالی حازر یەکێتیا دنیاە یەهودی و سنە لە ڕۆژهەڵاتا ناوەڕاستدا چێ بووە. Û xeter jî di wê derê de li ser Kurda û li ser cîhana Şîe ye. Belê, berêz berêz Sidîq Hesen Şukrî zor zor spas taweku êsta لەگەڵمان دابووی بەڕاستی شڕۆڤەکانت باڵکێش بوون قسەکانت جیاواز بوون لە بۆ تەنانەت لە بۆ ئەوانەش جیاواز بوون کە لە تۆ لە جەنابت جیاوازتر بیر دەکەنەوە زۆر زۆر سپاس دەکەم کە لەو وەزعە زەحمەتە و بێکارەباییەدا کاتی خۆت بۆ من تەرخان کرد هەر بژیت. زۆر سپاس، سڵاو و ڕێز دووبارە بۆ تە و بۆ بینەری هێژا. مەمنوونم. زۆر سپاس، بەڵێ بینەرانی هێژا بەو شێوەیە دێینە ئەو بەرنامەیەمان هەتا بەرنامەی ئایندە کاتێکی خۆشتان بۆ دەخوازم. تکایە کەمتەرخەمی مەکەن لایک کردن پرسیار کردن comment کردن ڕەخنە کردن وە لە هەمووشی گرنگتر تکایە کەناڵی یوتیوبی هیوا خۆشناو subscribe بکەن بۆ ئەوەی لەگەڵتان دابێ بەردەوام بە بەرنامەی جیاواز و دەوڵەمەند شڕۆڤەی جیاوازتر لە مێدیا کوردیەکاندا هەر بژین کاتێکی خۆش ڕێز و سڵاو.